Samuel Duemin Beşeyek Emin Ulpey mirna Saul sabu ku dema Davud ji lêxistina Amerîkyan vegeriya du roj li Tisîgla gêma. û roja sewemîn wisa bû ku avay ji cem Saul ji artêşgehê Ziramek hat, kincê û çiriya bû û ser serê wî axe bû. û wisa bû ku gava cem Davud xwavêt erdê û secde kir. û Davud jê re got, ma tu ji ku derê tê? û zilam jê re got, ez ji artêşgeha İsraîlê vereviyam û xelas bû. Davud jê re got, ev çawa çêbû? Ez rica dikim ji min re bibêje. û got, netewê cengê vereviya û ji netewê jî pir kes jî ketin û mirin. û Saul û lawê wî Yonatan jî mirin. û Davud ji zilamê ciwan yê ku jê re diaxivî re got, ma tu çawa dizane ku Saul û lawê wî Yonatan mirine? û zilamê ciwan yê ku jê re diaxivî got, ez bi serrastî çiyayê Gîlboayê bûm. û avay Saul xwespar tibû rimê xwe û avay erebeyên cengê û siwarî bi pey wî zeliqî bûn. û zîvirî paşiya xwe û min dît û bangî min kir. û avay ez gotim, û ji min re tu kê ye got? û jê re gotim, ez Amalekî yim. û ji min re got, ez rica dikim bi ser min vewere û min bikuje, ji ber ku şaşbûn bi min vegirt, ji ber ku ez hîn zindî me. û ez bi ser wî veçûm û wî kuştim. Ji ber dizanîbûm ku paşî ketnê nikaribû sağ bimaya. û teca ku ser serê wî ye û bazinê ku dilê wî de raiştim û wananîm vir ji efendiyê xwe re. û Davud girt û kincê xwe çirand û hemû zilamên ku li cem wî bûn ew jî wisa kirin. û bona Saul û bona lawê wî Yonatan û bona netewa xudan û bona mala İsraîlê giriyan û li xwe xistin û heta êvarî rojiyê girtin, ji ber ku bi şûr veketibûn. û Davud ji zilamê ciwan yek jê re axivî re got, tu ji ku derê yî? û zilam, ez lawê Amalekîyek mêvanim got. û Davud jê re got, çawa te bona kuştina Mesihê xudan ji dirêjkirina destê xwe netirsiya? û Davud bangê xulamekî kir û nêzik bibe û li viya bixe got. û ew li wî xist û ew mir. û Davud jê re got, bila xwîna te ser serê te be, ji ber ku bi gotina Mesihê xudan kuştim, devê te li dijî te şadeyiyê kir. û Davud li ser Saul û lawê wî Yonatan vê law jê xwend. û bona ku helbesta kevane hînî lawên Cihuda bikin, ji wan re got, avay di pirtûka yaşar de hatiye nivîsandin. Ya İsraîl, li ser cihên te yên bilind mezintiya te hate kuştin. Egî çawa jî ketin? Bona ku qîzên Filîstyan kêfxweş nebin, bona ku qîzên bêsunetan bi kêfxweşiyê ve necoşin. Li gatê vêya nedin bîstin. Di kuçeyên Aşkelonê de belav mekin. Ya çiyayên Gîlboa, bila ne xwînav, ne baran, ne jî zeviyên pêşkeşiyê li ser we hebin. Ji ber ku mertala Egîdan li wir rahiştin û avêtin, mertala Saul ya ku bi rûnê ve hatiye mesehkirin. Ji xwîneyên ku hatine kuştin, ji rûnê Egîdan kevana Yonatan bi şûnda nedihat û şûrê Saul vala ve nedgeriya. û Saul û Yonatan di jiyanên xwe de şêrîn û dilnivaz bûn. Di mirina xwe de jî cuda nebûn. Ji qertelan jîrtir, ji şêran ve xurttir bûn. Ya qîzên İsraîl, ji Saul re bigirîn. Ew qumaşê bi qîmet yê sor li we kirin. Xemla zêrîn danî ser kincên we. Di nava cengê de mêrxas çawa ketin? Yonatan li cihên te yên bilind hate kuştin. Ya birayê min, Yonatan, ez bona te biêşim, tu bona min zaf şêrîn bû. Hezkirina te bona min tiştekî şaşkirî bû. Ji hezkirina pîrekê zêdetir bû. Mêrxas çawa ketin û çekên cengê çawa tu nebûn? Beşa Duemîn û pêş vê wisa bû ku Davud bi gotina, gelo ez hilkişim bajarekî ji bajarên Cihuda, ji xudan vepirsî. û xudan jê re got, hilkişe. û Davud got, ez hilkişim ku derê? û got, Hebronê. û Davud û her du jinên wî, Ahîn û Ama Yîzraîlî û Abîgayla jina Nabalê Karmelî jî hilkişiyan wir. û Davud zilamên li cem wî ne, her kesî tevî maliyên wî birin û di bajarê Hebronê de rûniştin. û zilamên Cihuda hatin û li wir Davud li ser mala Cihuda bona ku bibe qiral meseh kirin. û bi gotina, yên ku Saul binax kirine, gelê ya beşkîla adin, ji Davud re gotin. û Davud şandiyan ji gelê ya beşkîla re şandin û ji wan re gotin. Hûn ji aliyê xudan ve pîroz bibin, ji ber ku we vê xêrê ji efendiyê xwe re ji Saul re kirin, we wî binax kirin. Bila niha xudan jî xêr û dilsoziyê ji we re bike û ji ber ku we vî tiştî kirine, ez ê jî berdêla vê qenciyê bidim we. Niha bila destên we xurt bibin û mêrxas bibin, ji ber ku efendiyê we Saul mir û mala Cihuda min jî ser xwe bi qiraletî meseh kirin. û serokê artêşa Saul Abnerê lawê ner, lawê Saul îşboşet girtibû û wî derbasî Mahanaîmê kiribû û wî ser Gîlad û Aşûrî û Yîzreîl û Efraîm û Benyamîn û ser hemûya İsraîlê kir qiral. İşboşetê lawê Saul demal ser İsraîlê bû qiral 40 salî bû û 2 salî qiraletiyê kir. Lê belê mala Cihuda li pêy Davud veçû.
و روژên ku Dawud li Hebronê li ser mala Cihuda ve bûbû qiral 7 sal û 6 meh bûn. û Abnerê lawê ner tevî qulên îşboşê tê lawên Saul ji mehanayê mêhilkişiya Gibeonê. û Yoabê lawê Tiseruya û qulên Dawud hilkişiyan û li cem burka Gibeonê rastî wan hatin û ew li aliyekî burkê û yê din jî li aliyê dinî burkê rûniştin. û Abner ji Yoab re got, ez rica dikim, bila ciwan rabin û li ber me bilîzin. û Yoab got, bila rabin. û rabûn û bona Benyamîn û îşboşê tê lawê Saul 12 kes û ji qulên Dawud ve 12 kesî bi hejmaran ve bijartin. û herkes bi seriyê ku li hemberê wî ye girt û şûrê xwe li sîngayê ku li hember wî ye rakir û pevrek ketin. û ji ew cihê ku li Gibeonê ye her kat hatsûrî ma te gotin. û ew roj ceng zehf dijwar bû û Abner û zilamên İsraîlê li ser qulên Dawud ve xera bûn. û sê lawê Tiseruya, Yoab û Abîşay û Asahel li wir bûn û Asahel mîna xezalekî beyaran bilingê xwe ve bilez bû. û Asahel li pê Abner ve ket û dema dimeşiya ji pê Abner ve bi çep û rastê ve neçewtiya. û Abner li paşiya xwe ve nihêrt û got, ma tu yê Asahel? û ew, ezim got. û Abner jê re got, bizîvire çepê xwe an jî rastê xwe û ji xulaman yekî bigire û çekên wî rayêje. Lêbelê Asahel nexwest ku ji pê wî ve bizîvire. û Abner carekî din ji Asahel re got, ji pê min vegere, ma çima ez tel erdê ve rast bikim û ma ez çawa li rûyê birayê te Yoab binêrim? Lêbelê ew nexwest ku bizîvire. Abner jî bi serîkê dawiya Rimê li zikê wî xist û Rim ji paşiya wî ve derket. û li wê derê ket û li cihê ku lê emir û wisa bû ku hemûyên ku hatin cihê Asa lê ketiye û miriye sekinîn. û Yoab û Abîşay bi pê Abner veketin û rêya çola Gibeonê li ber giyahê gava gihaştin girê Ammayê roj çû ava. û lawên Benyamîn li pê Abner ve civiyan û bûn komek û serê girêkê sekinîn. û Abner ban kir û ji Yoab re got, ma bila şûr bê sekin bixwe û biqedîne. Ma tu nizanî ku dawiya wê de talî dibe? û heta kengî bona ku ji pê birayên xwe vegerin tu hêj netewê re nebêjî? û Yoab got, bona mafê xwedanê ku zindî ye ger te negotiba, hîn ji sibehê dêj netewê her yek ji pê birayên xwe vegeriya bûna û biraya xwe ve çûbûna. û Yoab li boriyê ve xist û hemûya netewê sekinîn û êdî li pê İsraîlê bera wê nedan û êdî carekî din cengê nekirin. û Abner û zilamên wî di hemûya wê şevê de ji Arabayê ve meşiyan û Urdunê derbas kirin û hemûya Bîtronê meşiyan û hatin mehanayî mê. û Yoab ji pê Abner ve zîvirî û hemûya netewê civandin û ji qulên Dawud 19 kes û Asahel kêm bûn. Qulên Dawud jî ji Benyamînê û ji zilamên Abner ve lêxistin. 306 kes mirin û Asahel rakirin û wî li gora bavê wî ya ku li Betlehemê binax kirin. û Yoab û zilamên wî di hemûya şevê de meşiyan û roj de Hebronê de ji wan re helat. Beşa sewemîn. û cengat navbera mala Saul û mala Dawud de dirêj bû û Dawud her ku diçû xurt dibû. Lêbelê mala Saul lawaz diket û li Hebronê ji Dawud re law hatin dinê. û lawê wî yê yekem Amnonê ku ji ahîn û ama Yîzraelî bûye bû. û yê duwem Kîlabê ku ji Abîgayla jina Nabalê Karmelî bûye bû û yê sewem Abşalomê ku ji Maakaya xiza Talmayê qiralê Geşûr bûye bû. û yê çaran Adoniya lawê Haggît bû. û yê pêncan Şefatiya lawê Abîtal bû. û yê şeşan Îtraamê ku ji Eglaya jina Dawud ve çêbûyî bû. Vana li Hebronê ji Dawud re bûn. û dema cengat navbera mala Saul û mala Dawud de bû, wisa bû ku Abner li mala Saul xwe xurt dikir. û cariyek Saul bû û navê wê Rîsfe qiza Aya bû. û îşboşê ji Abner re got, ma çima tu ket cem cariya bavê min? û ser gotinên îşboşet Abner zaf hêrs bû û got, ma ser kûçikek ku aliyê Cihuda digire me qey? Ez îro xêrê mala bavê te Saul û ji birayên wî re û ji hevalên wî re dikim. û te nedam destê Dawud. Lêbelê îroj tu ji ber vê pîrekê fesadiyê ser min dikî. Ger ez qiraletiyê ji mala Saul ve derbas nekim û ji danî heta Beerşebayê bona texta Dawud li ser İsraîlê û ser Cihuda ve bisekinim, mîna ku xudan ji Dawud re sond xwariye li gor wê nekim, bila Xwedê wisa û jê zêdetir li Abner re bike. û ji ber ku ji Abner ve ditirsiya êdî bersivê nedawî. û Abner ji aliya xwe veşandiyan ji Dawud re şandin û got, ma welat yekî ye û peymana xwe min re bike û avay bona ku hemû İsraîlê bizivînin te dê destê min bi te re be got. û Dawud got, zaf qence, ez ê bi te re peymanê deynim, lê tenê ez ê tiştekî ji te bixwazim. Ew jî ev e, gava tu bona dîtina min were, ger tu Mîkala qiza Saul bi xwe re neyne, tu yê wecê min nebîne. û Dawud şandiyan ji îşboşê tê lawê Saul re şandin û got, Mîkala ku bi sed gulfeyên Filîstiyan ji xwe re kiribûm destgirtî, jina min bide. û îşboşet zilaman şandin û pîrekê ji mêrê wê
ji paltiya lê lawê lawiş vestend. û mêrê wê tevî wê heta bahûrê me li pê wê meşiya û giriya û çû. û Abner jê re got, here vegere, û zilam vegeriya. û Abner bi kalepîrên İsraîlê re axivî û got, pêşê wel Dawud digeriyan ku bona ser we bibe qiral. û niha bikin, ji ber ku xudan bi gotina, ez ê destê qûlê xwe Dawud netewa xwe İsraîlê ji destê Filîstiyan û ji destê hemû neyarên wan ve xelas bikim, bona Dawud got. û Abner bi Benyamîn re jî axivî û Abner bona hemû tiştê ku çavê İsraîl de û çavê mala Benyamîn de qence li Hebronê ji Dawud re bibêje çû. û Abner tevî 20 kesên ku li cem wî bûn, hate Hebronê cem Dawud. û Dawud bona Abner û zilamên ku li cem wî bûn, xwarinekê danî. û Abner ji Dawud re got, ez rabim herim û hemûya İsraîlê ji efendiyê xwe re, ji qiralê xwe re bicivînim. û bila bi te re sondê bidin û tu yê jî li ser hemûyên ku canê te dixwazî qiraletiyê bikî. û Dawud Abner şand, ew jî bi silametî çû. û havay, qulên Dawud û Yoab ji êrişê vegeriyan û bi xwe re gelekî malên talanê anîn û Abner li Hebronê nel cem Dawud bû, ji ber ku wî şandibû û ew jî bi silametî çûbû. û tevî Yoab wî re hemûya artêşê hat û giyandin Yoab û jê re gotin, Abnerê lawê ner hate cem qiral û wî ew şand, ew jî bi silametî çû. û Yoab hate cem qiral û jê re got, te çi kir? Avay Abner hatiye cem te, ma çima te wî şand û ew jî bi serbestî çû? Tu bi Abnerê lawê ner dizanî, bona ku te bixapîne û ketin û derketina te fêm bike û bona hemû tiştên ku tu dikî bizan bihat. û Yoab ji cem Dawud ve derket û li pê Abner şandiyan şandin û wî ji bîra Sîrayê şûn de vegerandin. Lê belê hayê Dawud jê tune bû. û Abner vegeriya Hebronê û Yoab bona ku pê re biaxive, wî bir navbera derî û bona xwîna birayê xwe Asahel li wir li zikê wî xist, ew jî mir. û paşî veya gava Dawud ev yekê bîst got, li ber xudan dixwîne Abnerê lawê ner de abadîn sucê min û qiraletiya min nîne. Bila bikeve ser serê Yoab û ser hemû mala bavê wî. û ji mala Yoab ve bila zilamê ku xwîn jê derike û yê ku bi cizam û yê ku xwe di spê re çoyê bin milan û yê bi şûr ve bikeve û zilamê ku mota jî nanê kêm nebe. Bi vê awayî Yoab û birayê xwe Abîşay Abner kuştin, ji ber ku ew birayê wan Asahel li Gîbeonê di cengê de kuştibû. û Dawud ji Yoab re û ji hemû netewa ku li cemên re got, kincê xwe biçirînin û pertalan li xwe bikin û ji bo Abner şînê bigirin. û Qral Dawud li pê darbestê dimeşiya. û li Hebronê Abner binax kirin û qral li ser gora Abner bi dengekî bilind giriya û hemûya netewê giriyan. û qral bona Abner lawî jê xwend û got, ma divê Abner bi kuştina ehmeqan ve bimiriya. Destên te nehatibûn girêdan û lingên te li qeydê ve nehatibû lêxistin. Mîna ku li ber lawên xerabiyê ve bikeve tu hûseket. û hemûya netewê carekî din ser wî giriyan. û hemûya netewê hîn ku roj bû, bona nan xwarinê bidine ber, hatin cem Dawud. Lê belê Dawud sondê da û got, gerberî rojhilatnê ez nan an jî tiştekî din tam bikim, bila Xwedê wisa û zêdeyî ji min re bike. û hemûya netewê bona vê yekê bala xwe danê û mîna ku her kirinên qiral di çavên netewê de qenc tê texuyanî kirin, ev jî çavê wan de qenca texuya kirin. û hemûya netewê û hemû İsraîl ew roj fêm kirin ku lêxistina Abnerê lawê ner neş qiral e. û qiral ji qulên xwe re got, ma ew nizanin ku îro li İsraîlê serokek, zilamekî mezin ketiye. û ez çawa ku qiralekî hatiye mesîhkirî me, lê belê îro ez lawazim. Ev zilaman lawên tu ser wîya ji min dijwartir in. Bila xudan ji yê ku xerabiyê dikere, li gora xerabiya wî bide. Beşa çaremîn. û gava îşboşetê lawê Saul bîst ku Abner li Hebronê miriye, destên wî sist bûn û hemûya İsraîlê şaş bûn. û du zilamê seroknijadê ên îşboşetê lawê Saul hebûn. Vana lawên Rîmoyê Beerotiyê ku ji lawên Benyamînê bûn û navê yekî Bana û yê din jî Rekab bû. Ji ber ku Beerot jî yê Benyamîn tê tehsibandin û yên Beerotî reviyan Gittayîmê û heta îro jê li wir bûn mêvan. û lawekî Linkudê Yonatanê lawê Saul hebû. Dema jî İzraîlê agahiya mirina Saul û Yonatan hatin 5 salî bû û pîrika wî ew raişt û revan û ji ber bona ku bireve lezand, lawik ket û kut bû û navê wî Mefîboşet bû. û dema îşboşet wexta nîvrojê radiwestiya Rekab û Banayê lawên Rîmoyê Beerotî di demên germ ên rojê de hatin mala wî. û wekî ku genim tînin ketin mala wî û ji zikê wî velê xistin û Rekab û birayê wî Bana reviyan û xelas bûn. û gava ew ketin malê, di odeya raketnê de li ser livînan radiket û li wî xistin û wî kuştin û serê wî jê kirin û serê wî rahiştin û di hemûya şevê de di rêya araba de meşiyan. û serê îşboşet anîn Hebronê cem Dawud û ji qiral re gotin, avay neyarê te,
Eko li canê te digeriya, serê îş boşe tê lawê Saul, û xudan ji Saul û nîjada wî ve bona efendiyê min ji qiral re îroj tolhildanan bexşand. û Dawud bersivê da reka bû birayê wî bahanayê lawên Rêmoyê Beerotî û ciwan re gotin. Bona mafê xudanê ku zindî ye û canê min ji hemû tengasiyan ve xelas dike. Li gora xwe mîna ku mizgîniyê tîne, gava zilamek bi gotina avayê Saul mir agahiyê ji min ranî, wî girtim û tisîk lagê wî kuştim. Bexşîşa ku bona nûçeya ku aniye dam wî ev bû. Hela zilamên xerab salehekî di mala wî de li ser livînên wî bikujin û qeyezê destên we de li xwîna we negerim û wecdinê ranekim. û Dawud emir da xulaman û wan kuştin û dest û lingên wan jê kirin û li Hebronê li cem birkê dalqandin. Lêbelê serê îşboşet raiştin û li Hebronê li gora Abner binax kirin. Beşa pencemîn. û hemû nîjadên İsraîlê hatin Hebronê cem Dawud û pêra axivîn û jê re gotin. Avay, em hestî û goştê te ne. Çawa ku demên derbasbûyî de Saul li ser me qiral bû, lê ku İsraîlê derdixist ji derve û danî tu bû û xudan ji te re got, tu yê netewî min İsraîlê baş o û tu yê ser İsraîlê ve bibe serok. Ve hemû kalepîrên İsraîlê hatin Hebronê cem qiral û qiral Dawud li Hebronê li ber xudan bi wan re peymanê birî û Dawud li ser İsraîlê bi qiraletî meseh kirin. Dema Dawud bû qiral 30 salî bû û 40 salî qiraletiyê kir. Li Hebronê li ser Cihuda 7 sal û 6 meh qiraletiyê kir û li Orşelîmê li hemûya İsraîlê û Cihuda 33 sal qiraletiyê kir. û qiral û zilamên wî çûn Orşelîmê dijî gelê warê Yebûsiyan û vanab Dawud re axivîn û jê re gotin. Tu yê nekeve vê derê, lêbelê dê kor û kut te biqewrînin. Bi vêya dixwastin bibêjin ku Dawud nikare bikeve vê derê. Lêbelê Dawud birca Siyonê girt, bajarê Dawud ev dere. û Dawud wê rojê got, her kî ku li Yebûsiyan bixe û bigêje rêya avê û li kor û kudên ku canê Dawud ji wan dike rehe. Ji ber vêya dibêjin, dê kor û kud nekevin malê. û Dawud li bircêr û nişt û jê re got bajarê Dawud. û Dawud ji Mîloyê ve bi hawîrdor û ber bi hundir ve ava kir. û Dawud her gu diçû mezin dibû û xwedaya artêşan xudan bi wî re bû. û Hîramê qiralê Sûrê şandiyan, darên erzê, necaran û hosteyên dîwêr ji Dawud re şandin û bona Dawud xaniyekê ava kirin. û Dawud fêm kir ku xudan li ser İsraîlê bi qiraletiyê wî zexman dibû û bona xatirê qewma xwe İsraîl jî qiraletiya wî bilind kiribû. û paşî ku Dawud ji Hebronê vehat, ji Orşelîmê dîsa cariyan û jinan stendin û dîsa law û qîzan ji Dawud re anîndinê. û navên yên ku li Orşelîmê jê re bûyîne ev in: Şamûa û Şobab û Natan û Silêman û Îbhar û Elîşûa û Nefeg û Yafiya û Elîşama û Elîyeda û Elîfelet. û Filîstiyan bi qiraletî li ser İsraîlê mesehkirina Dawud bihîstin û hemûyên Filîstî bona ku Dawud bigerin derketin. û Dawud bihîst û daket birjê. û Filîstî hatin û di navala Refayîmê de belav bûn. û Dawud ji xudan ve pirsî û got, gelo ez li dijî Filîstiyan derkevim, gelo tu yê wan bidî destê min. û xudan ji Dawud re got, derkeve, ji ber ku mahqa qezê Filîstiyan bidim destê te. û Dawud hat Baal Peratsîmê û Dawud li wir li wan xistin û mîna av bendan dişkînin, xudan jî neyarê min li ber min şikandin got. Ji ber vê yekê navê Baal Peratsîm lê kir. û wan putên xwe li wir iştin û Dawud û zilamên wî wan girtin û birin. û Filîstî carekî din derketin û di navala Refayîmê de belav bû. û Dawud ji xudan re pirsî û xudan got, tu yê dernekeve. Ji paş wan bizîvire û li hember darên tu yê bi ser wan vehere. Dê ew gava wisa be ku dema tu ji ser darên tu yê ve dengê meşê bibîze, tu yê dest bi tevgerê bike. Ji ber xudan bona ku li artêşa Filîstiyan bixe, ji pêşiya te ew gav derketiye. Xudan çawa destûrê dabe wî Dawud wisa kir. û ji gebayê heta gezerê li Filîstiyan xistin. Beşa şeşemîn. û Dawud dîsa li İsraîlê hemû zilamên bijartî ciwandin, 30,000 kes. û Dawud rabû û bona sindoqa Xwedayê ku bi navê xudanê artêşan yê ku ser kerûbiyan rûniştiye tête bankirin, ji balê Cihuda ve derxîne, tevê hemûyan li teva ku li cemin çû wir. û sindoqa Xwedê li erebeyek nû swar kirin û wêjmala Abînadab ya ku li jorînê rakirin. Uza û Ahyo yên lawên Abînadab erebeya nû daajotin. û tevî sindoqa Xwedê wêjmala Abînadab ya ku li jorînê rakirin û Ahyo ji ber sindoqê ve dimeşiya. û Dawud û hemû mala İsraîl bi her cûre sazên ji darê serwiyê û bi çenkan û bi santuran û bi tefan û bi zengilkan û bi zîlan li ber xudan dilîstin. û hatin cihê bêndera Nako û Uza destê xwe dirêjî sindoqa Xwedê kir û pêgirt, ji ber ku ga çerixî bûn. û hêrsa xudan li dijî Uza rabû û ji ber bêramaniya wî Xwedê li wir li wî xist û li wir li ber sindoqa Xwedê mir. û Dawud hêrs bû ji ber ku xudan li Uza xistibû û heta îroj
Civê derare peres uza tête gotin. û Dawud ew roj ji Xudan tirsî û got, ma dê çawa sindoqa Xudan were cem bin? û Dawud naxwest ku sindoqa Xudan bikişîne cem xwe, bajarê Dawud. û Dawud wê ber bi mala Obed Edomê gatî veşand. û sindoqa Xudan sê meh li mala Obed Edom ma, û Xudan Obed Edom û hemiya mala wî bi berdar kir. û bi gotina Xudan ji ber sindoqa Xwedê mala Obed Edom û hemûyên ku aîdî wî ne bi berdar kirin giyandin Dawud. û Dawud çû û ji mala Obed Edom sindoqa Xwedê bi kêfxweşî hilkişand bajarê Dawud. û wisa bû ku gavayên ku sindoqa Xudan dikişînin, dema 6 gavî çûn ganêrekî û golikek qelew qurban kirin. û Dawud li ber Xudan bi hemû hêza xwe direqisî û Dawud ev fodê kitan li xwe kiribû. û tevî Dawud hemûya İsraîlê bi qêrîn û dengê boryan sindoqa Xudan hildikişandin. û wisa bû ku dema sindoqa Xudan hate bajarê Dawud, Mîkala qîza Sawl ji şivakê ve nihêrt û dît ku Kral Dawud li ber Xudan direqise û hol dibe û dilê xwe de wî biçûk dît. û sindoqa Xudan anîn hundir û danîn cihêl nava çadira ku Dawud bona wê ava kiribû. û Dawud tevî pêşkeşiyên ku li ber Xudan tên şewitandin, pêşkeşiyên xweşiyê pêşkeş kirin. û gava Dawud pêşkeşkirina pêşkeşiya şewitandinê û pêşkeşiya xweşiyê qedandin, bi navê Xudanê artêşan netewê pîroz kir. û ji hemûya netewê re ji hemûya civaka İsraîlê re, ji jin û mêr, ji her kesî re nanekî somî û pariyek goşt û pîdeyek mewîjan belav kirin. û hemûya netewê herkes çûn malên xwe. Wê gavê Dawud bona ku maliyên xwe pîroz bike vegeriya. û Mîkala qîza Sawl bona ku pêrgîniya Dawud bike derket û got: Kralê İsraîlê, yê ku îroj li ber cariyeyên qulên xwe tenê mîna xwe bê şermezarî tazîkirina zilamên bêrêz xwe tazî kiriye, îroj çi xwaz bi şeref bû? û Dawud ji Mîkal re got: Xudanê ku bona min li ser netewa Xudan li ser İsraîlê serwer bike, yê ku li devla bavê te û li devla hemûya maliyên wî min bijartiye, belê, ez dixwazim li ber Xudan bilîzim. û ez ê ji vêya zêdetir nizm bibim, û ez ê çavê xwe de bibim nizmok. Lê belê dê cariyeyên ku te gotina hürmetê rê min bidin. û heta roja mirina Mîkala qîza Sawl zarokên wê çênebûn. Beşa heftemîn. û wisa bû ku dema qral li mala xwe rûnişt û Xudan bi hawîrdorê ji neyarên wî ve aramiyê dayê, qral ji pêxember Natan re got: Lê binêre, ez li malekî ji darê erzeyê rûdinim, lê belê sindoqa Xwedê di nava perdeyan de dimîne. û Natan ji qral re got: Here, her tiştên ku dilê te de nebike, ji ber ku Xudan bi te re ye. û wê şevê wisa bû ku ev gotina Xudan ji Natan re hat. Here û ji qulê min Dawud re bibêje. Xudan wisa dibêje: Ma tu yê bona ku ez rûnim xanî ji min re ava bikî. Ji ber ji roja ku lawên İsraîl ji Misrê derxistime heta îroj, di xaniyekî de rûne niştime. Lê belê di çadir û şûnwarê bûnê de meşiyam. Di hemû cihên ku bi hemûyên lawên İsraîl ve meşiya me, ji nijadekî İsraîlê ya ku bona netewa min bajon, emrê dame wan re tu carî gotina ma çima ve xaniyekî ji darê erzê ji min re ava nekirine, tu tiştekî gotime? û niha tu ê ji qulê min Dawud re wisa bibêje. Xudanê artêşan wisa dibêje: Wona ku tu ser netewa min li ser İsraîlê bibe serwer, te ji govê ji pey mîhan re açtim. û li hemû cihê ku tu meşiya ez bi te re bûm. û hemû neyarên te ji ber te rakirim û avêtim û ez ê navekî mezin, mîna mezinên li dinê neştere bikim. û ez ê bona netewa xwe İsraîl cihekî hilbijêrim û wê deynim û dêl cihekî xwe rûnê û êdî nelerze û êdî zarokên xerabiyê û mîna ji roja ku serweran ser netewa xwe İsraîlê danîme, dê nikarbin wan nizm bikin. û ez ê ji hemû neyarên te aramiyê bidim te. û Xudan ji te re digihîne. Dê Xudan bona te xaniyekî ava bike. û dema rojên te tijî bibin û tu bi bapîrên xwe re rakeve, ez ê nîjada ku ji zûriyeta te derketiye li pey te bisekinînim. û ez ê qiralên wê bizexmînim. û dê bi navê min xaniyê ava bike. û ez ê textê qiraletiya wî abadîn sabît deynim. Ez ê jê re bibim bav û dê ew jî ji min re bibe law û gel xerabî bixebite, ez ê bi çoyê mirovan bi lêxistinên lawên mirov perwerde bikim. Lê belê mîna xêra xwe ji Sawlê ku ji ber te hilanî me stendim, dê ji wî neêstendin. û mala te û qiraletiya te dê abadîn li ber te di ewledariyê de bibin. Dê abadîn bibe xwediyê textê. Texta te dê abadîn li cihê xwe bimîne. û Natan li gora hemûya van gotinan, li gor hemûya vê xewn û xeyalê ji Dawud re got. û Kral Dawud ketindir û li ber Xudan rûnişt û got: Ya Xudan, Xudan, ez kî me û mala min çi ye ku te min anî vê derê? Ya Xudan, Xudan, ev di çavê te de tiştekî biçûka te xuyanî kirin û te demekî dirêj di derheqê mala qulê xwe de jî got. û li gora tehera mirovan, ya Xudan, Xudan. û Dawud dê dî bikaribe ma çi ji te re bibêje?
Jiber ku tu qulê xwe dizanî ya xudan xudan. Bona ku tu bigihîna qulê xwe, te hemû vê mezintiyê doğra gotina xwe de û li gora dilê xwe çêkir. Bo vê yekê ya xudan xwedê, tu çi qas mezinî? Jiber ku li gor hemû tiştên ku me bi guhên xwe bihîstine, mîna te nîne û xenî te xwedê nîne. û mîna netewa te mîna İsraîlê li dinê kîjan netewê heye ku xwedê bona ku wê ji xwe re bi neteweyî xelas bike û bona ku ji xwe re nav û deng çê bike û bona ku ji we re tiştên mezin çêke û ser netewa xwe ya ku ji Misrê ji neteweyan û ji îlahên wan xelas kiriye, bona ku ji bo welat tiştên tirseyez çê bike meşiya be û te netewa xwe İsraîl bi neteweyek abadîn bona xwe sabît danî û tu ya xudan. Tu ji wan re bû xwedê û niha ya xudan xwedê. Gotina ku te derheqê qulê xwe de û derheqê mala wî de gotiye abadîn bisekinîne û mîna ku te gotiye bike. û bila bi gotina xudanê artêşan li ser İsraîlê xwedê ye, bila navê te abadîn bête mezinkirin û mala qulê te Dawid bila li ber te li cih bimîne. Ji ber ku tu xudanê artêşan xwedayê İsraîlê, te bi gotina ez ê xaniyekî bona te ava bikim guhê qulê xwe vekir. Ji ber vê yekê qulê te bona ku vê duayê bike dilaweriyê di xwe de dît. û niha ya xudan xudan. Tu xwedê yî û gotinên te rast in û te ev tiştê qenc ji qulê xwe re wat kir. û bona ku abadîn li ber te be, pîrozkirina mala qulê te nabila ji te re qenc were xuya kirin. Ji ber ku ya xudan xudan te got û bila mala qulê te bi berdariya te abadîn pîroz bête danîn. Beşa heştemîn. û li pêy vêya wisa bû ku Dawid li Filîstiyan xistin û wan xistin bin hikma xwe û hefsarên serbajêrê ji destê Filîstiyan vegirtin. û li Moab xist û wan li erdê dirêj kirin û bi tayê pîvanê ve wan pîvan û bona ku du rêzî bikujin û bêkê masî rêzekê sax bê le wan pîvan. û Moabî bûn qulên ku xerecê didin Dawid. û gava Dawid bona ku dî salber çem serveriyê xwe deyne diçû, li Hedadzarê qiralê Tisubayê lawê Rehobê xist. û Dawid 1700 siwarî û 20,000 peya ji wî stendin û Dawid hemû hespên erebeyê kut kirin. Tenê bona sed erebeyê dest danî ser wan. û Sûriyeyên Şamî bona ku alîkariyê bi Hedadzarê qiralê Tisubayê re bikin hatin û Dawid li 22,000 Sûriyeyî xistin. û Dawid leşkeran danîn Sûriyeya Şamê û Sûriyeyî bûn qulên ku xerecê didin Dawid. û xudan li her cihê ku çû Dawid xelas kir. û Dawid mertalên zêrîn ên ku li ser qulên Hedadzarin rahiştin û wan anîn Orşelîmê. û Qral Dawid ji Beta û Berotayê ên ku bacarên Hedadzarin gelekî tuncan rahiştin. û toyî yê qiralê Hamatê bihîst ku Dawid li hemûya artêşa Hedadzar xistiye û toyî lawê xwe yoran bona ku li Qral Dawid silav bike û pîrozbahiya wî bike şan cem wî. Ji ber ku Dawid bi Hedadzar re ceng danîbû û li wî xistibû, ji ber ku ceng di navbera Toyî û Hedadzar de hebûn. û destê yoran de pertalên zîv û pertalên zêr û pertalên tunc hebûn. Qral Dawid van pertalana tev zêr û zîvên ku ji hemû neteweyên ku girtine bin hikma xwe ji Sûriyeyî û ji Moabê û ji lawên Amon û ji Filîstiyan û ji Amalekiyan û yên ku ji talana Hedadzarê qiralê Tisuba yê lawê Rehob stendibûn kirin û ji xudan re tirxan kirin. û Dawid paşî ku ji lêxistina 18,000 Sûriyeyî ên ku di newala xwe de li wan xistibûn vegeriyan navdar bû. û leşker danî Edomê. Leşkeran danîn hemûya Edomê û hemûyên Edomî ji Dawid re bûn qul û xudan li her derên ku çû Dawid xelas kir. û Dawid li ser hemûya İsraîlê qiraletiyê kir û Dawid darazî û dadiyê ji hemûya netewa xwe re pêk anîn. û Yoabê lawê Tiseruya li ser serê artêşê bû. û Yehoşafatê lawê Ahîlûd dîroknivîs bû. û Tisodaqê lawê Ahîtûb û Ahîmelekê lawê Abîatar kahîn bûn û Sereya katîb bû. û Benayayê lawê Yehoyada li ser keretiyan û peletiyan bûn û lawên Dawid wezîr bûn. Beşa Nehemîn. û Dawid got: Ma tu kesê ji mala Saul dijî hîn heye? Ez bona xatirê Yonatan qencê ji wî re bikim. û qulekî mala Saul hebû û navê wî Tisiba bû û wî bangî cem Dawid kirin û qiral jê re got: Tisiba tu yî? û wî got: Qulê te me. û qiral got: Ma ji mala Saul tu kes nema ku ez bona Xwedê qencê jê re bikim? û Tisiba ji qiral re got: Hîn lawekî Yonatanê ye, lingên wî kudin. û qiral jê re got: Ew li ku derê yî? û Tisiba ji qiral re got: Avay, ew li lo debarê li mala Makîrê lawê Amiyel e. û qiral Dawid şand û ji lo debarê ji mala Makîrê lawê Amiyel wî da anîn. û Mefîboşetê lawê Yonatanê lawê Saul hate cem Dawid û bi ser devrê ket erdê û secde kir û Dawid got: Mefîboşet. û wî got: Avay ez qulê te.
û Dawud jê re got, metirse, ji ber ku ez ê bona xatirê bavê te Yonatan meheqa qenciyê bi te re bikim. û hemû erdên bavê te Saul ez ê şûnda vegerînim û bidim te û tu yê her tim di sifra min de nan bixwe. û xwar bû û got, ma ez qulê te çi me ku tu yê berê xwe bidî kûçikekî mirî yê mîna min? û qral bangî tisîbaya xizmetkara Saul kir û jê re got, her tiştên ku berê malên Saul û hemû mala wî bûn, dame lawê efendiyê te, û tu û hemûyên lawên te û qulên te hûn ê bona wî erdê bajon û tu ê zad bîne ku bila nanê xwarinê yê lawê efendiyê te hebe. Lê belê Mefîboşetê lawê efendiyê te dê her tim di sifra min de nan bixwe. û 15 lawên tisîba û 20 qulên wî hebûn. û tisîba ji qral re got, qulê te dêl gora her tiştên ku efendiyê min qral emir daye qulê xwe bikin. û qral got, lê Mefîboşet dê mîna lawekî qral di sifra min de bixwe. û lawekî Mefîboşetî biçûk hebû û navê wî Mîka bû. û heçiyên ku li mala tisîba rûdiniştin qulên Mefîboşet bûn. û Mefîboşet li Orşelîmê rûnişt ji ber ku her tim di sifra qral de dixwar. û ew ji her dilingên xwe kût bûn. Beşa dihemîn. û li pê vê yekê wisa bû ku qralê lawên Amon mir û lawê wî Hanûn li devla wî qraletiyê kir. û Dawud got, bavê wî çawa qenciyê kiribe, ez jî ji Hanûnê lawê nahaşra qenciyê bikim. û Dawud bi navdîtiya qulên xwe ji ber bavê wî serxweşiyê jê reşand. û qulên Dawud hatin welatê lawên Amon û serokên lawên Amon ji efendiyê xwe Hanûn re gotin, ma tu dibêjî qey Dawud ji ber hurmeta ku ji bavê te re dihesiya van serxweşîgeran ji te re şandin? Ma şandina Dawud ku van xulamana şandine, ne bona lêkolîna bajêr di derheqê wê de hînbûna zanînê û bona xerakirina wê yî? û Hanûn bi qulên Dawud vegirtin û neviyê rîhên wan kurk kirin û kincên wan heta cihê rûniştinê ji navê ve jê kirin û wan şandin. û ji Dawud re giyandin û bona pêrgîniyê ji wan re bikin, zilam wan şandin. Ji ber ku ew zilamana zaf şerm dikirin. û qral got, heta ku riya we derkeve li Erêyayê rûnin û wê gavê vegerin. û lawên Amon dîtin ku ji Dawud re mekruhin û lawên Amon şandin û Sûriyeyê yên Beyt Rehovê û Sûriyeyê yên tisoba 20,000 leşkerê peya û tevî 1000 kesî qralê Maaka û 12,000 kesên gelê Tobê pera vegirtin. û Dawud bihîst û Yoab û artêşa hemû egîdan şandin. û lawên Amon li cihê ku derketin û ketina derî de bona cengê rêz bûn û Sûriyeyê yên tisoba û Rehob û zilamên Tob û Maaka wekî din li beyarê bûn. û gava Yoab dît ku ji pêşiyê û paşiyê berê cengê lê ye, ji hemûyê zilamên bijartî yên İsraîlê cuda kirin û wan li hember Sûriyeyê yan rêz kirin. û ji qewmê yên ku ji ber wan mane dan destê birayê xwe Abîşay û wan li hember lawên Amon ve rêz kirin. û got, ger Sûriyî ji min xurtir bin, wê gavê tu yê alîkariyê min re bike. û ger lawên Amon ji te xurtir bin, wê gavê ez ê alîkariyê bi te re bikim. Mêrxas be û em bona netewa xwe û bona bajarên xwedayê xwe egîdiyan bikin. û bila xudan tiştê ku çavê wî de qence bike. û Yoab û netewa ku li cem wî bûn, wana ku bi Sûriyeyê yan re cengê bikin nêzik bûn û ew ji ber Yoab reviyan. û gava lawên Amon dîtin ku yên Sûriyeyî reviyane, ew jî ji ber Abîşay reviyan û ketin bajêr. Yoab jî ji lawên Amon vegeriya û hate Orşelîmê. û gava Sûriyî dîtin ku li ber İsraîlê xera bûn, li cem hev civiyan. û Hadarezer şand û Sûriyeyên ku li aliyê dinî çemên derxistin û serokê artêşa Hadarezer Şobak li serê wan hatin helamê. û ji Dawud re hate giyandin û hemûya İsraîlê civandin û ji Ürdünê ve derbas bûn û hatin helamê. û Sûriyî li hember Dawud rêz bûn û wî re cengê kirin. û yên Sûriyî ji ber İsraîl ve reviyan û Dawud ji yên Sûriyî 700 erebe tevî cengevanên wan 40,000 suwarî qeleandin. û serokê artêşê Şobak xistin û ew li wir mir. û dema hemû qralên ku qulên Hadarezerin dîtin ku li ber İsraîlê xera bûn, bi İsraîlê ve aştiyê çêkirin û ji wan re qultiyê kirin. û êdî yên Sûriyî tirsiyan ku alîkariyê bi lawên Amon re bikin. Beşeyan zdahan. Wisa bû ku di salvegerê de di demsala ku qral derdikevin seferê de Dawud Yoab û tevî wî qulên xweşandin İsraîlê û lawên Amon helak kirin û dor û bera Rabba girtin. Lê belê Dawud li Orşelîmê ma. û êvarê wisa bû ku Dawud ji nav livînê xwe rabû û ser xaniyê mala qral ve digeriya û ji ser xanî ve pîrekek xwe dişo dît û lê nehêrtina pîrekê zaf xweş bû. û Dawud şand û derheqê pîrekê de pirsî û yekî got, ma ev pîreka ne jina Hittiyê Ûriya û qîza Eliyan bat Şebayî ye? û Dawud şandiyan şandin û wê da anîn û pîreka tecemî û ji ber ku ji mindariya xwe hatiye paqijkirin, Dawud pêre raket û pîrek vegeriya mala xwe. û pîrek ducanî bû û şand û ji Dawud re agahî kir, ez ducanî mam got. û Dawud ji Yoab re şand û got, Ûriyayê Hittî ji min re bişîne.
û Yoab Ûriya ji Dawud reşand. û gava Ûriya gihêşt cem Dawud bi gotinên Yoab çawa ye û netewê çawa ye û rewşa cengê çawa ye jê re pirsî. û Dawud ji Ûriya re got, dakeve mala xwe û lingên xwe bişo. Ûriya ji mala qral ve derket û ji pê wî xelata qral derket. Ûriya di deriyê mala qral de tevî hemû qulên efendiyê xwe re raket û daneket mala xwe. û bi gotina Ûriya daneket mala xwe ji Dawud re gotin. û Dawud ji Ûriya re got, ma tu ji rê neatiye, çima tu daneket mala xwe? û Ûriya ji Dawud re got, sindoqa peymanê û İsraîl û Cuhuda di çadiran de rûdinin û çawa ku efendiyê min Yoab û qulên efendiyê min di çadiran de kon danîne, ez bona ku bixwim vexwim û pîreka xwe re rakevim her mala xwe? Bona mafê jiyana te û bona mafê jiyana canê te ez nikarim ev tiştî bikim. û Dawud ji Ûriya re got, îro jî li vir bimîne, ez ê sibê te bişînim. Ûriya ew roj û dotira rojê li Orşelîmê ma. û Dawud bangî wî kir û li wir wî xwar û vexwar û wî serxweş kir û êvarê bona ku bi qulên efendiyê xwe re di cihê xwe de rakeve derket û daneket neçû mala xwe. û sibê wisa bû ku Dawud nameyekê ji Yoab re nivîsand û bi destê Ûriya veşand û di nameyê de bi vî awayî nivîsand. Di cenga dijwar de Ûriya bixin rêza pêşiyê û ji cem wî vekişin ku bila bête lêxistin û bimre. û wisa bû ku dema Yoab bajêr di bin dorpêçiyê de digirt, Ûriya danî cihê ku dizanîbû zilamên egîd lêne. û zilamên bajêr derketin û bi Yoab re cengê kirin û ji netewê ji nava qulên Dawud hin kes ketin û Ûriyayê Hittî jî mir. û Yoab şand û her tiştên ku derheqê cengê de bûne ji Dawud re gihandin. û emir da şandî û got, dema te agahiya her tiştên derheqê cengê de ji qiral re got û qedandin, de wisa bibe, gel qiral hêrs bibe û ji te re, ma çima bona ku li hemberê bajêr cengê bikin hûn ew qasî nêzik bûn, ma qey we nizanîbûn ku dê ji ser dîwêr ve bavêjin. û kîl Abîmelekê lawê ye rûşe bedxist, ma ji ser dîwêr pîrekek kevirê destarê neavêt ser wî, we li te besê nemir. Ma çima hûn ew qasî nêzîkî dîwar bûn? Bibêje, wê gavê tu yê qulê te Ûriyayê Hittî jî mir bibêje. û şandî derket rê û hat û her tiştên ku Yoab pê re şandibû gihandin Dawud. û şandî ji Dawud re got, ew zilaman ji me dijwartir derketin û di jî me derketin beyerê û me heta cihê derî yê ku tê de dikevinin dir wan ajotin. û yên ku tîrê de avêtin ji jor ve avêtin ser qulên te û ji qulên qiral yên ku mirin çêbûn û qulê te Ûriyayê Hittî jî mir. û Dawud ji şandî re got, tu yê ji Yoab re bila ev tişt di çavê te de bi xerabî neyê xuya kirin, ji ber ku şûr carna viya carna jî wiya dixwe. Li di jî bajêr cengê dijwartir bike û wê xera bike bibêje, dilaweriyê bide wî. û pîreka Ûriya bihîst ku Ûriya miriye û bona mêrê xwe bi xwe ket û li xwe xist. û dema şînavê derbas bû, Dawud şand û wê girt mala xwe û bû jina wî û lawekî jê re anî dinê. Lê belê tiştê ku Dawud çê kiribû li ber xudan xerab bû. Beşa donzdan. û xudan natan ji Dawud reşand. û dema hate cemî jê re got, li bajarekî yekî dewlemend û yekî xizan du zilame bûn. Gelek mî û çêlekên zilamê dewlemend de bûn. û yê zilamê xizan jî xeynî berxikek mê ya ku stendibû û xwedî kiribû tiştek wî tune bû û berxik li cem wî tevî wî û zarokên wî mezin bûbû û ji pariyê wî dixwar û ji tasa wî vedixwar û di himbêza wî de radiket û mîna qîza wî bû. û rêwiyek hate cem zilamê dewlemend û bona ku ji rêwiyê hatiye cem xwe amade bike, qêmîş nekir ku ji mî û çêlekên xwe raêle, lê belê berxika zilamê xizan rahişt û bona zilamê ku dê were cem wî wê amade kir. û li dijî wî zilamê hêrsa Dawud rabû û ji natan re got, bona mafê xudanê ku zindî ye, zilamê ku vêya kiriye lawê mirnê. û ji ber ku ev tişt kiriye û heyfa wî lê neatiye, divê bi 4 qatî heqê berxikê bide. û natan ji Dawud re got, ew zilama tu yî. Xwedayê İsraîlê xudan wisa dibêje, min te ser İsraîlê bi qiraletiyê mez kir û te ji destê Sawl xelas kir. û mala efendiyê te dam te û jinên wî jî dam himbêza te û İsraîl û mala Cuhuda dam te û gerev hindik bihatba, hîn min ê çi û çi bida te. Ma çima te ya çavê xudan de xerabe kir û gotina wî biçûk dît? Te bi şûr li Ûriyayê Hittî xist û pîreka wî bi jinetî ji xwe re rahişt û te bi şûrê lawên Amon li Ûriya xist û niha dê şûr aba din ji mala te veneqete, ji ber ku te min biçûk dît û pîreka Ûriyayê Hittî bi jinetî ji xwe re girt. Xudan wisa dibêje, avay, ez ê ji mala te li dijî te xerabiyê derxînim û ez ê li ber çavên te jinên te raêlim û bidim cîranê te û dê li ber çavê vê rojê ew bi jinên te re rakeve. Ji ber ku te bi dizîka kir,
لبلی از اف تشتی لبر چاوین حمویا اسرائیل و لبر روژه چه بکم. و داود جناتان را گوت لهمبر خدان سوجه کرم و ناتانج داود را گوت خدان جی سوجه تا پاقش کر توی نمره. لبلی بکفر کرنه جبر کد وی کاری ده تفرسندک مزن دا دسته نیارین خدان زاروک کشتر بیت دنیجی ده محقق بمره و ناتان چو مالا خواه. و خدان لزاروکه که ججنا اوریا و بونا داود آتیه دنی خست و زاروک زعف نخوش بو. و داود بونا زاروک لخواده گریا و داود روژیه گرد و که تندر و تومیا شوه دل عرده راکت. و کالپیرین مالاوی رابون و بونا کویج عرده و راکن لبر سکنین. لبلیوی نخوست و وان را خوارنه نخوار. و روژه هفتمی و سابو که زاروک مر. و قولین داود ترسیان که جیر مرنا زاروک بیجن. جبر که گوتن. آوای گاوا زاروک زندی بو مجیر گوتن. گوتنامه گهداری نکر. ما همچاو بیجن زاروک مریه. ده خساره که بدخواه. و داود پستوکستا قولین خودید. و داود فهم کر که زاروک مریه. و داود جه قولین خوره. زاروک مریه گوت. و مر گوتن. و داود جه عرده و رابو و خوششت. و روند خوده دا. و کنجه خو گوارد و کت مالا خودان و سجده کر و هات مالا خو و گاوا خوارنه خواست دانیم بر و خوار. و قولین جیره گوتن. ماف کرناته چیه؟ گاوا زاروک زندی بو. تبوناوی روژیه گرد و تگریا و گاوا زاروک مر ترابو و تنان خوار. و گوت گاوا این زاروک زندی بو روژیه گرتم و گریان. جبر کو کی دزانی دبه کو خدان خیره من را بکه و زاروک بجی گوتم. لبلی نها مر. مازه چما روژیه بگرم. ما ایدی قیز دکارم و ایشوندا بینم. از هرم جمعی لبلی و نگره جمعن. و داود خمروینی الپیرکا خو باز شباره کر و که جمعی و پیر راکت و پیرک لاوه که آنیدنه و ناوه سلیمان لیکر. و خدان جوی حس کر. و بدسته پیغمبر ناتان شاند و دوغرا خدان ده ناوه یدید یا لیکر. و یواب لدجی باجاره رابا یه لاوین آمون جنگه کر و باجاره قرال به دست بخست. و یواب شاندیانج داود رشاندن و گوت لامبر رابای جنگه کرم همجی باجاره آوانس تندم. و نها ینج برنه توی و مانه بجوینه و لدجی باجاره ارتشکه دینه و بگره که از نستینم و بلاب ناوه من و نی بانک کرن. و داود حمیان توی جواند و چو رابای و لهمبر و جنگه کر و بدست بخست. و تجا قرال وان جسریوی و راشت و گرانیا و تالان تگزیر بو و دوی ده کبری به قیمت بو و سر داود و آتدانین و جباجر و گلک مال تالانی درخستن. و نتوا کتی ده درخستن و آنخستن خیزاران چارتل نسن و ببرین نسن و دفرنا طولیان دا شغلاندن و همو باجارین لاوین آمون و اوسا کرن. و داود و همون نتوه و گریان اورشلیمه. بشا سزدان. و الپی و او سابو که خوشک خوشیگه ابشالومه لاوی داود بو و ناوه تامار بو و آمنون لاوی داود ضعف جه حس کر. و آمنون قاسی که دوغراوی ده نخوش بکه به جبو خوشکا خو تامار کسری. جبر که قیزا که هیم باکیره بو و چعبه آمنون ده تشتکی بوی کرن دجوار آتا خویا کرن. و حواله که آمنون بناوه یونادا ببو لاوی شیمای برای داود بو. و یونادا ظلامه کی ضعف باقل بو. و جیره گوت یا لاوی قرال ما چما تو سا روش بروژه لاوازد کبی گلو تیجمن را نبیجی. و آمنون جیره گوت از جتا مارا خوشکا برای خواه آبشالون و حز دکم. و یونادا بجیره گوت بکه و نوالوینن خواه و خواه نخوش بدا خویا کرن و دما که باوی تاوره و تببی نجیره بیجه. از رجا دکم بلا خوشکا من تامار وره و نام به من و بدا خوارن. بلا البر چاوه من خوارنه آماده بکه که از کرناوی ببینم وجدسیوی و بخوم. و آمنون راکت و خواه نخوش دا خویا کرن و دما قرال هاته کوی ببینه آمنون جه قرار را گوت از رجا دکم بلا خوشکا من تامار وره و البر چاوه من دو پیدهی چه بکه که از جدسیوی و بخوم. و داود چند ماله وش تاماری را گوت نها وره مالا برای خواه آمنون و جیر خوارنه آمده بکه. و تامار چو مالا برای خواه آمنون و اوراد کت و تاماری هفیر گرد و ستراند و البر چاوه وی پیده چه کرن و پیده هم پجاندن. و مقل که راهشت اولبر وی والا کر لبلی او نخواست کو بخواه و آمنون گوت هر کسی جمعن درخینن و همو جمعی درکتن. و آمنون جه تاماره را گوت خوارنه بینه اوده که اج دسته تا بخوم. و تاماره پیده این کچه کربون راهشتن و آنین اوده جبرای خواه آمنون را. و دما کوانا بنا بخوانی جمع بگرد و جه را گوت ورب من را راکه و خوشکا من. و جه را گوت نابرای من نظم مکه جبر که ده اسرائیل ده تشتکی اوسا نابه و دینتیه مکه. و مازه و شرمزاریا خوب بم کدره و تیل اسرائیل به یکی مینا دینان و نهاز رجاد کم جه قرار را ببجه جبر که منشته ناپارزه. لبله نخواست که گوتناوی گوهداری بکه
û ji ber ku jê xurttir bû wê nizm kir û pêre raket. Wê gavê Amnon zaf jê kerihî. Wisa ku kerihandina jê dikerihî ji hezkirina wî zêdetir bû. û Amnon jê re got, rabe here. We ew got, na, ji ber xerabiya ku tu bi qewrandina min ji min re dikî, ji xerabiya dinî te bi min kiriye hîn jî mezintir e. Lêbelê nexwest ku wê guhdarî bike. û bangê xulamê xwe yê ku xizmetê jê re dike kir û got, bêya cem min derxîne û li pê wê derî çilmêre bike. û fîstanek belek li ser keçikeya bû. Ji ber ku qîzên qral ên ku neçûne mêr kincên wisa li xwe dikirin. û xizmetkar wê derxiz derve û li pê wê derî çilmêre kir. û tamarê xwelî serê xwe rijand û fîstanê belekê ku lê bû çirand û destê xwe danî serê xwe çû û gava diçû diqêriya. û birayê wê Abşalom jê re got, ma birayê te Amnon te re bû. û nawa xuşka min hiş be. Ew birayê te yî. Vî tiştî nexe dilê xwe. û tamar li mala birayê xwe Abşalom bi keser rûniştî bû. û dema Kral Dawud hemûyên van tiştan bihîstin zaf hêrs bû. û Abşalom qenc an jî xirab tu tiştî ji Amnonê negot. Ji ber bona ku xuşka wî tamar nizm kiribû, Abşalom ji Amnon ve kerihî. û bêkê masî paşî 2 salî li bal hat sora ku li cem Efraîmê hevringvanên mîhan yên Abşalomê bûn û Abşalom bangê hemû lawên qral kirin. û Abşalom hate cem qral û got, avay, hevringvanên mîhan yên vî qulê te hene. Ez rica dikim bila qral û qulên xwe bi vî qulên te re herin. û qral ji Abşalom re got, na lawê min, em hemû nerin û ji te re nebin giranî. û zorê da wî lêbelê nexwest ku here û wî pîroz kir. û Abşalom got, balo bila birayê min Amnon bi me re here. û qral jê re got, ma çima dê bi te re here? û Abşalom zorê da wî û Amnon û hemû lawên qral pê reşandin. û Abşalom emir da xulamên xwe û ji wan re got, binêrin, gava dilê Amnon bi xemrê ve xweş bibe, ez ê ji we re li Amnon bixim bibêjim, wê çaxê wî bikujin, metirsin. Mayo ku emrê daye we ne ezim, bi me tirsî bin û mêrxas bin. û xulamên Abşalom mîna ku Abşalom emrê dabû li Amnon kirin. û hemû lawên qral rabûn û her yek li qantirê xwe swar bû û reviyan. û wisa bû ku dema ew dirê de bûn, bi gotina Abşalom li hemûyên lawên qral xistin û ji wan tu kes nema nûçe giyaş ji Dawud re. û qral rabû û kincê xwe çirand û li erdê ve raket û hemû qulên wî bi kincên xwe yî çiryayê li cem wî sekinî bûn. û Yonada bê lawê Şimeayê birayê Dawud bersivê da û got, bila efendiyê min nebêje ku qey hemû xortan lawên Dawud kuştine. Ji ber ku tenê Amnon miriye, ji ber ku ji roja ku xuşka xwe tamar nizm kiriye, biryara ev tiştî bi destê Abşalom ve hatiye dayîn. û bila efendiyê min qral niha gotina, hemû lawên wî mirine nexe dilê xwe, ji ber ku tenê Amnon miriye. û Abşalom reviya û xulamên novedar çavên xwe rakir û nihêrt û avay, ji rêgeha paşîn ji berwara çiyê ve ajawayek mezin de hat. û Yonadab ji qral re got, avay lawên qral tên, qulê te çawa gotibe wisa ye. Wisa bû ku dema xaftinê qedand avay, lawên qral hatin û bi dengê bilind giriyan û qral û hemû qulên wî jî zef kiriyan. û Abşalom reviya û çû cem talmayê qralê geşûrê yê lawê Ammihur. û Dawud bona lawê xwe her roj şînê dikişand. û Abşalom reviya û çû geşûrê û 3 sal li wirma. û canê qral Dawud dixwest ku derkeve cem Abşalom. Ji ber bona ku Amnon miribû, di derheqê wî de xemrevîniyê dît. Beşa çardan. û Yoabê lawê tiseruya fêm kir ku dilê qral da Abşalom de yî. û Yoab şan tekoa û jûr pîrekek baxil da anîn û jê re got, ez rica dikim, xwebşîn bida xuya kirin û ez rica dikim kincê şînêl xwe bike. û rûm di xwe nede û gelek rojan bibe mîna pîreka ku bona mirî şînê dikişîne. û here cem qral û jê re bibêje. û Yoab tê tiştê ku bibêje hînî wê kir. û pîreka tekoayî ji qral re got û bi ser rû xwe avêt erdê û secde kir û got, min xelas bike ya qral. û qral jê re got, çî te yî? û pîrekê got, bi rastî ez jinebiyek im û mêrê min miriye. û du lawên cariya te hebûn û her du li beyarê pev çinîn û yek û wan veqetîne tune bû û yekî lê din xist û wî kuşt. û avay, hemû eşîr li hemberî cariya te rabûn. û kayê ku birayê xwe kuştiye bide ku em di berdêla canê birayê wî de canê wî bistînin. Yê ku mêrasxwe jê helaq bikin dibêjin. û dê pizotê minî li pê maye bitefînin û dê ji mêrê min re di rûya erdê de nav û kesî kulpeyê bimîne neyêlin. û qral ji pîrekê re got, here mala xwe wez ê derheqê te de emir bidim. û pîreka tekoayî ji qral re got, efendiyê min qral, bila neheqîl ser min û li mala bavê min be. û qral û textê wî bona wê bêsûc bin. û qral got, her kî tiştekî ji te re bibêjî wî bîne cem min û êdî nikare bi te biştexile.
û pîrekê got, ez rica dikim bila qral xwedê xudan di bîra xwe de bîne, wê diye ku tola xwînê hil dide bila xerabe neke. Yana dêla wê min helaq bikin. Wew got, bona mafê xudanê ku zindî ye, dê mûyek serê la wê teve nekeve erdê. û pîrekê got, ez rica dikim, bila cariya te ji efendiyê min qral re gotinekê bibêje. Wew bibêje got. û pîrekê got, wê gavê çima te tiştekî wîsal dijîne tawa Xwedê pêkanî? Ji ber ku qral bi axaftina vê gotinê dibe mîna zilamekî bisûç. Ji ber ku qral zilamê ku qewrandiye şûnda nîne. Ji ber ku meheqa em ê bimrin û em mîna ava ku bi erdê ve dirije û nayê berhevkirin, Xwedê jî canê xwe nakşîne û ranahêle û bona zilamê ku qewrandiye jê ve dûr neyê avêtin, li çareserkirinan difikire. Naş qral re bibêjim, dibe ku qral gotina cariya xwe dike. Ji ber ku bona cariya wî û lawê wê ji destên yên ku dixwazin wan ji mêrasa Xwedê ve jêkin û bavê jin xelas bikî, dê qral guhdarî bike. û cariya te got, ez rica dikim bila gotina efendiyê min qral aramiyê bide. Ji ber ku di fêmkirina qencî û xerabiyê de, milyaketê Xwedê çi be efendiyê min qral jî wisa ye û bila xwedayê te xudan bi te re be. û qral bersivê da û ji pîrekê re got, tiştek ku ez ê ji te bipirsim ji min ve neşêre. û pîrekê got, bila efendiyê min qral niha bibêje. û qral got, di hemûya vêya de destê Yoab bi te re yî. û pîrekê bersivê da û got, efendiyê min qral, bona mafê jiyana canê te, ji tiştekî ku qral gotiye kes nikare bi çepê an jî rastê ve bizîvire. Ji ber ku qulê te Yoab wî emir da min û hemû van gotinan hînî cariya te kirin. Qulê te Yoab bona ku wecê kar biguherîne vî tiştî kir û efendiyê min li gora zanîna milyaketê Xwedê bi zanîna her tiştên ku li dinê dibin baqile. û qral ji Yoab re got, avay, niha ev tiştî kirim. Bona vê yekê here wî xortî Abşalom şûnda bîne. û Yoab bi ser rûyê xwe veket erdê û secde kir û qral pîroz kir û Yoab got, efendiyê min qral, ev qulê te dizane ku îro çavê te de xêrî dime. Ji ber ku qral gotina vî qulê xwe anîjî. û Yoab rabû û çû Gêşûrê û Abşalom anî Orşelîmê. û qral got, bila vegere mala xwe, lêbelê wecê min nebîne. û Abşalom vegeriya mala xwe û wecê qral nedît. û di hemûya İsraîlê de yekî ku qasê Abşalom pesnayiya xweşikayiya wî bête dayîn tune bû. Ji paniya lingê wî heta ser serê wî di wî de qisûr tune bû. û gava porî serê xwe jê dikir û dawiya her salê de jê dikir. Ji ber ku pê giran dihat, wê jê dikir. Porê serê xwe bi wezna qral 200 şekel diwezinand. û sê law û qîzek ji Abşalom re hatin dinê û navê qîzikê Tamar bû. Pîrekek lênerîn xweşik bû. û Abşalom bêkê masî 2 sal li Orşelîmê rûnişt û wecê qral nedît. û Abşalom bona ku Yoab bişîne cem qral jê re zilam şand û ew nexwest ku here cem û cara duhemîn dîsa şand û nexwest ku here. û ji qulên xwe re got, binêrin, zeviya Yoab nêzîkiya min e û li wir cihê wî ye, herin û agir pê bixin. û qulên Abşalom agir bi zeviyê vexistin. û Yoab rabû û hat cem Abşalom mala wî û jê re got, ma çima qulên te agir bi zeviya min vexistin? û Abşalom ji Yoab re got, ava ji te re şandim û gotim were vir û ez bi gotina, ma çima ji Gêşûrê ve hatim? Ez hîn li wir bama, dê bona min qençtir biba te bişînim cem qral. û niha wecê qral bibînim û gerdimin de fesadiye be bila min bikuje. û Yoab hat cem qral û jê re giyand û bangê Abşalom kir û hate cem qral û li ber qral bi ser rû bi erdê ve xwar bû û qral Abşalom ramûsand. Beşa pazdan. û li pê vê wisa bû ku Abşalom bona xwe erebeyek û hespan û bona li pêşiya wî baz bidin 5 zilam amade kirin. Abşalom zû radbû û li qeraxa rêya derî disekinî û wisa dibû ku Abşalom her zilamê ku bona daraziyê doza wî ji qral re dibin, bangî cem xwe dikir û tuşkî can bajerî digot. û ew qulê te ji eşîrekî İsraîlê digot. û Abşalom jê re digot, binêre, karên te qenc û rast in, lêbelê ji aliyê qral kesek ku te guhdarî bike nîne. û Abşalom digot, Xwezîr welêt min bi darazkarî deynin û her zilamê ku daraziya wî an jî doza wî hebe bihata cem min û min dadiye bû wî re bikira. Wisa dibû ku dema zilamekî bona xwar bibe ber bi wî dat, destê xwe dirêj dikir, bi wî digirt û ramûsandinê li wî dikir. û ji hemûya İsraîliyên ku bona daraziyê dihatin cem qral re, Abşalom wisa dikir û Abşalom dilê zilamên İsraîliya diziya. û li pê 40 salî wisa bû ku Abşalom ji qral re got, ez rica dikim, ez herim û qewla ku ji xudan re qewl kiribûm, li Hebronê bidim. Ji ber ku qulê te, bi rastî ger xudan min şûnda bîne Orşelîmê, bona ku qulûtiyê ji xudan re bikim, hîn dema ez li Sûriyê li Gêşûrê rû diniştim, qewlê qewl kiribûm. û qral jê re got,
بخوشی اره و رابو و چو هبرونه و ابشالوم سیخوران جه همو عشیرین اسرائیل رشاندن و گوت دما اون دنگه بوریان ببیزن هون ابشالوم لهبرونه بو قرال ببیجن 200 کسین که جورشلیم آتبون بانکرن تبی ابشالوم چون و بدلکی پاقش دچون و بتشتکی نزانی بون و گاوا ابشالوم قربان خو پیشکش دکرن پیشور داود آهیتوفل گیلو ایج باجار وی جی گیلو دانین و جواتا فسادی خورد بو جبر نتواکو با ابشالوم ربون هر کدو چو زیده بون و ظلامه که آگاهی گیان داود هاتو گوت دل ظلامن اسرائیل لپی ابشالومن و داود دور شلیم جهمو قلین خواه این کل جمعی بون را گوتن رابن و ام بربن یانا ده کسی کجبر ابشالوم بربه و خلاص به تنه به بونا چونه لز بکن یانا ده زو بگیجمه و آسی و بینه سریمه و باجر جی بده بر شوری خواه و قلین قرال جی قرال را گوتن عجباندن افندیم قرال هر چی به آوای ام قلی تنه و قرال اولپیوی حمویا مالین وی درکتن و قرال جی جاریه انده پیرکی بونا کل بنده مالی بن سکناندن و قرال اولپیوی حمویا نتوی درکتن اولبیت مر حاکی سکنین و همو قلین وی ججموی درباس بون و حموین کرتیان و حموین پلتیان و حموین گاتیان و 600 کسین که جگاته لپیوی آتنش بر قرال درباس بون و قرال جی ایتای گاتی را گوت ما چما تجی مرده چه وگره و قرال را بمینه جبر که تبیانی و ظلامه که کجولاته خواه و آتی آجوتنی وگره جه خواه هین دو تا هات ما ایروش از تب مره بگرینم از بکر مرم کدری از هرم وگره و برایم خوشی وگرینه بلا خیر و راستی بتربن و ایتای برسوی دا قرال و گوت بونا مافه خدانه که زندیه و بونا مافه جیانا افندیه من قرال افندیه من قرال لکو داره به محقق بلا اف قوله تجی دخوازه بلا بونا مرنه به آنجی بونا جیانه به دل ور به و داوز جی ایتاره گوت بمشه و درباس به و ایتای گاتی و همو ظلاموی و همو زاروکن کل جمعان بون درباس بون و همویا ولد بدنگه بلند دگریان و همویا نتوی درباس بون و قراجی گلیه کیدرونه درباس بون و همویا نتوی بربریا چوله و درباس بون و آوای تصادق جی به همو لوی یین که صندوقا پیمان یا خوده دکشینن رهات و صندوقا خوده دانین عرده و حتی همویا نتوی به تومیش باجر و درباس بو آبیاتار درکت جیه کی بلند و قراج تصادق را گوت صندوقا خوده وگرنه باجر گر از چاوه خودان دا خیره ببینم ده من شون دا بینه و ده و شماره خوره من بده لیبله گر اشتن نرازیمه بیجه آوای بلا یکو چاوه خودا قنجج من را بکه و قراج کاین تصادق را گوت ما تو نه یکو دبینه ای تو اولایو خوا آهیمات و یوناتانه لاوی آبیاتر تاوی و به هر دو لاوین خوره بخوشی وگرن باجر بنرن حتی کجوا گوتنه که قلا روشید که وره ازید بهور کن چوله ده بشتغلم و تصادق و آبیاتر صندوق خوده شون دا برنور شلیمه لورمان و داوز جکاشا چیای زیتونی و هلدکشیا و دما هلدکشیا دگریا و سریوی نخماندی بو و پیخواز دمشیا و همون نتویا که پیرنه هر که سری خواه نخماند بون و هلدکشیان و دما هلدکشیان دگریان و یکیب گوتنا آهیتوفل جمع ابشالوم دنوا فسادی کران ده اج داود را گوت و داود گوت یا خودان از لاوا دکم شیرت آهیتوفل والا درخینه و سابو که دما داودا سری گرا کش خوده را لی سجده تکرن آوای هوشای آرکی با آوای کی کنجه و چریای و سری آخبونه هات پیرگینیا داود و داود جیره گوت گر تو من را درباس ببه تو اجمن را به بار لیبلی گر تو وگره باجر و جابشالوم را یا قرال از ببون قوله ده درباسیه ده چاو از ببون قوله باوته نهاجه از ببون قوله بیجه و گاوه توی بونا من شیرتا آیتوفل خراب که و کاین تصادق و کاین آبیاتر لور نبترنه و ده او سبه که توی هر تشته کجمالا قرال و ببیزه بگینه کاین تصادق و کاین آبیاتر آوای لور لجموان دو لاوه وان آهی ماتسه لاوه تصادق و یوناتانه لاوه آبیاترنه و نه هر تشتن که ببیزن به دسته وان جمن را بشینن و هو شایه حوالبند داود کت باجر ابشالوم جی کت اورشلیمه بشه 16 و گاوا داود سری کاشینه کی درباز کر آوای تسی بایا خدمتکاران مفیبوشته به 200 نان و 100 گوشی مویش و 100 میوه آوینه و جو تکرین به جلک لینه و حبان خمره لینه هات پیشیاوی و قرال جه تسی باره گوت ما تویوانا چه بکی؟ و تسی با گوت کر بونا مالین قرال وان سوار ببن
unan û mêwa havînê bona ku xulan bixwin û xemr jî bona ku li çoleyên westayî vexwînin. û qral got, lawê efendiyê tel ku ye? û tisî baş qral re got, avay li Orşelîmê ma, ji ber ku dê îro mala İsraîlê qiraletiya bavê min bidin min got. û qral ji tisîba re got, avay her tiştê Mefîboşet yê te ne. û tisîba got, ez axa lingên we me, efendiyê min qral, ez di çavê te de xêrê bibînim. û qral Dawud hate bahûrê me û avay li wir zilamek ji eşîra mala Saul ve derket û navê wî Şimeyî yê lawê gera bû. Derket û gava derdiket naletê dixwend. û kevir davê Dawud û hemû qulên Dawud û hemû neteve, hemûyên egîdan li rast û çepê Dawud bûn. û gava Şimeyî naletê dikir wisa digot, derkeve, derkeve ya zilamê bixwîn û zilamê nizm. Xudan hemû xwîna mala Saul, ê ku tu li devla wî bû qral, bi ser te ve wergerand. û xudan qiraletiyê da destê lawê te Abşalom û avay tu di xerabiya xwe de hate girtin, ji ber ku tu zilamekî dest bixwîne. û Abîşayê lawê ti serûya ji qiral re got, ma çima dê ev kûçikê mirî naletê li efendiyê min qiral bike? Ez rêja dikim ez derbas bim û serî wî jê bikim. û qiral got, ya lawên tu serûya, ma çi yî min ji were? Madem ku naletê dike û madem ku xudan ji Dawud re naletê bike gotiye, wê gavê kî dê, ma çima te wisa kir bibêje? û Dawud ji Abîşay re û ji hemû qulên xwe re got, avay, lawê min e ku ji nîjada min e, demal canê min bigere, ma niha vayê Benyamînî nikare zêdetirê wê bike. Wî berdin û bila naletê bike, ji ber ku xudan emir daye wî. Dibe ku xudan li neheqiya ku ji min re hatiye kirin binêre û li devla naleta ku îro wî kirine, xudan bi qenceyê berdêla wan bide. û Dawud û zilamên xwe dirê de diçûn û Şimeyî li hember wî ji berwariyê çê ve diçû û dema diçû naletê dikir û kevir davêt wî û axê davêtê. û qiral û hemû netewê ku li cemên westayî giyaştin û li wir rawestiya. û Abşalom û hemûya netewê zilamên İsraîl hatin Orşelîmê û Ahîtofel bi wî re bû. û wisa bû ku hevalbendê Dawud Hûşayê arkêya te cem Abşalom û Hûşay ji Abşalom re got, bijî qiral, bijî qiral. û Abşalom ji Hûşay re got, ma ji hevalê te re qenciya te ev e? Çima tu bi hevalê xwe re neçû? û Hûşay ji Abşalom re got, na, lê belê ez ê bibim yê zilamê ku xudan û ev netewa û hemû zilamên İsraîlê wî bijartine û ez ê bi wî re bimînim. û ya din, ma ez ê ji kê re xizmetê bikim? Ma ne li ber lawê wî. Çawa ku li ber bavê wî xizmetê kiribim, dê li ber te jî wisa bibim. û Abşalom ji Ahîtofel re got, ka şîreta xwe bidin, em çi bikin? û Ahîtofel ji Abşalom re got, here cem cariyên ku bavê te bona wan li benda malê bimînin danîne û dê hemû İsraîl bibîzin ku tu ji bavê xwe mekruhî û dê destê hemûyên ku bi te re ne qurt bibin. û ser xanî bona Abşalom çadırê danîn û li ber çavên hemûya İsraîlê Abşalom ket cem cariyeyên bavê xwe. û şîreta ku di wan rojan de Ahîtofel dabû, mîna ya zilamê ku li gotina Xwedê dipirse bû. Her şîreta Ahîtofel bona Dawud jî bona Abşalom jî wisa bû. Beşa hevdan. û Ahîtofel ji Abşalom re got, na ez 12,000 kesî hilbijêrim û rabim îşev bera pey Dawud bidim. û hîn ku ew westayî û destên wî lawazin, ez ê êrişî ser bikim û wî bitirsînim û dê hemû netewa ku li cem min birevin û ez ê tenê li qiral bixînim. û hemûya netewê ji te re şûnda bînim. Lêxistina zilamê ku tu lê digerî, vegera hemûya netewê yî û dê hemûya netewê di xweşiyê de bin. û ev gotin di çavê Abşalom û di çavê hemû kalepîrên İsraîlê de rast hate xuya kirin. û Abşalom got, niha bangî Hûşayê arkî bike. Em tiştên ku dê ew ê bibêjin guhdarî bikin. û Hûşay hat cem Abşalom û Abşalom pê re axivî û got, Ahîtofel wisa got, gelo em li gor gotinên wî bikin, yana tu bibêje. û Hûşay ji Abşalom re got, ev şîreta ku Ahîtofel vê carê daye neqence. û Hûşay got, tu dizanî ku bavê te û zilamên wî qehreman in û mîna erçê ku li beyerê ji çêlikên xwe dûr ketiye zilamên canê wan şewitiyene û bavê te zilamê cengê ye û te vî netewê derekê de şevê naborîne. Avay, niha û di nav kortikan yekî de an jî derekî din de xwe veşartiye û dê wisa bibe ku dema destpêkê de yê ji vana bikeve bibe, her yê ku bibihîze dê bibêje, şikestin di netewa ku li pê Abşalom ve diçin de hene. Lawê egîdê ku dilê wî mîna dilê şêre jî dê bi tûmî bihile. Ji ber hemûya İsraîlê dizane ku bavê te qehreman e û yên ku pê re ne zilamê mêrxas in. Lê belê ez bi vî awayî şîretê didim. Ji danê heta Berşebayê hemûya İsraîl bi piranî mîna qumal qeraxa behrê ne, bila li cem te bicivin û tu bi xwe biçe cengê.
Ulciyekî ku dê lêbe em ê werin ser wî û mîna ku xunav bikeve erdê, em ê ser wî ve bikevin û em ê wî û ji zilamên kupêreneyekî jî bernedin. Û gere ew vekişiya be bajarekî, dê wê gavê hemûya İsraîlê benan bînin wî bajarî û heta ku ciyê wê de kevirek biçûk jî nemînî, em ê bikişînin newalê. O Abşalom û hemû zilamên İsraîlê gotin, şîreta Huşayê arkî ji şîreta Ahîtofel qençtir e. Ji ber bona ku Xudan xerabiyê bi ser Abşalom re bîne, xerakirina şîreta Ahîtofeliya qenç Xudan rêz kiribû. û Huşay ji kayînan Tisadok û Abiyater re gotin, Ahîtofel bi vî awayî şîretê da Abşalom û ji kalepîrên İsraîlê re min jî vî awayî şîretê dam. û niha zû bişînin û bigînin Dawît û bibêjin: Vê şevê di bihirkên çolê de derbas meke, lêbelê muheqeq derbas be, yana dê qral û netewa ku pêrene bêne da qurtandin. û Yonatan û Ahîmaz li Enrogelê disekînin û dê qîzikek xizmetkar biça û agahiyê bida wan, ew ê jî ji qirar re bibirana. Ji ber ku ketina wanî bajêr û xuyanîbûna wan nedibû. Lêbelê ciwanekî wan dît û gihand Abşalom û ew her du bilez çûn û li bahûrê me ketin mala zilamekî û di hewşa wî de bîrikek wî hebû û da ketinin dirê wê. û pîrekek rûberekê raşt û ser de vê bîrê re xist û bilgur ser wê ra xist û tu tiştek neazanîn. û qulên Abşalom hatin malê cem pîrekê û gotin: Ahîmaz û Yonatan li ku ne? û pîrekê ji wan re got: Ciwoka avê derbas kirin û çûn. û wan lêkolînê kirin û gavan nedîtin vegeriyan Orşelîmê. û paşî ku ew zilamana çûn, wisa bû ku ev ji bîrikê derketin û çûn û gihandin Qral Dawûd û ji Dawûd re gotin: Rabin û bilezî avê derbas bikin. Ji ber ku Ahîtofel li dijî we şîretê da. û Dawûd û hemû netewa kulcemên rabûn û Ürdünê derbas kirin. Heta sibê gewr bû, tenê zilamek nema ku Ürdünê derbas nekiribe. û Ahîtofel dît ku li gor şîreta wî nekirine, kurtanê li kerê xwe xist û rabû û çû bajarê xwe, mala xwe û paşî ku karê mala xwe rêz kirin, xwe xeniqand û mir û li gora bavê xwe hate binavkirin. û Dawûd hat Manahîmê û Abşalom ew bi xwe û hemû zilamên İsraîlê Ürdün derbas kirin. û Abşalom ji devla Yoab Amasa danî serê artêşê. û Amasa lawê zilamekî bi navê İtrayê İsraîlî bû û ketibû cem Abîgala qîza Nahaşe û xuşka Tiserûyaya diya Yoabê. û Abşalom tevî İsraîlê li warê Gîleadê artêşgehê danîn. û wisa bû ku dema Dawûd hate Mahanayîmê ji bajarê Rabbaya lawên Ammonê, Şobiyê lawê Nahaş û ji Lodebarê Makîrê lawê Ammiyel û ji Rogelîmê Barzîlayê Gîleadî tevî doşek û legan û kuzik û bona Dawûd û netewa kulcem wîne bixwin genim û ceh û arvan û genimê hatiye qewrandin û beqle û nîsk û nokê hatine qelandin û hingiv û rûnên bîşk û mîhan û penêrê çêlekan anîn. Ji ber ku gotin: Netewel çolê birçî bûye, westiyaye û tî bûye. Beşa hejdan. û Dawûd netewa kulcem wîne jimartin û serdar û sitvanan danîn ser wan. û Dawûd netewê bi sê parîtî, ji siseyek dibin destê Yoab de û ji sêyek dibin destê Abîşayê birayê Yoab de û lawê Tiserûya û sêyek dibin destê Îtayê gatî deşandin. û qral ji netewê re gotin: Meheqaq ez ê jî bi we re derkevim. Lêbelê netewê gotin: Tu yê dernekeve. Ji ber ku gerem birevin, dê guh nedin me. Ger neviyê me bimirin, dê guh nedin me. Lêbelê tu mîna 10,000 me ne. û niha ji bajêr ve ji bo alîkariya me amadebûna te hîn jî qençtir e. û qral ji wan re gotin: Ez ê yê ku çavê we de qence bikim. û qral li ber derî sekinî û hemû netewe bi sedan û bi hezaran derketin. û qral emir da Yoab û Abîşay û Îta û ji wan re gotin: Bona xatirê min ji wî xortî re ji Abşalom re bi nermî bikin. û dema qral bona Abşalom emir da hemûyên serokan, hemûya netewê bihîstin. û netewe derket beyarê hember İsraîlê û ceng di daristana Efraîm de bû. û netewa İsraîlê li wir li ber qulên Dawûd xerabûn û wê rojê li wir şikestinek mezin bû. 20,000 kes mir. û li wir ceng bi ser hemûya welêt ve belav bû û wê rojê ji xwarina ku şûr xwar zêdetir daristanê xwar. û Abşalom rastî qulên Dawûd hatin. û Abşalom li qantirê swar bûbû û qantir ket bin gulê himbis yên darçiloyê û Abşalom bi serê xwe bi darçiloyê ve hate girtin. û di navbera erd û ezman de dalqandîma û qantirat binî de derbas bû û çû. Zilamekî dît û gihand Yoab û got: Avay Abşalom di darçiloyekî de dalqandî dîtim. û Yoab ji zilamê ku jê re gihandiye re got: Wavay, ma te dît çima te wî li wir li erdê nexist? û min ê niha 10 parî zîv û şûtikek bidana te.
û zilam ji Yoab re got: Ez 1000 parî zîv bigrim nav li pê xwe jî, dîsa ez destê xwe dirêjî lawê qiral nakim. Ji ber ku me bi goyê xwe bihîstin ku qiral ji te re û ji Abîşay û ji Îtay re bi gotina, qet mekin, bila tu kes destê xwe li wî xortî li Abşalom nexine mirda. Yana ger li dijî canê wî bi fenekî bikirama û tu tiştek ji qiral re veşartî namîne, tu ê bi xwe jî li dijî min bisekiniya. û Yoab got: Ez nikarim bi vî awayî bi te re wextûnda bikim. û sê hebrim girtin destê xwe û hîn Abşalom di nava darçilê de sax bû, wan di dilê wî de çıkandin. û 10 zilamên ciwan ên kuçekên Yoab dikişandin, dora Abşalom girtin û lê xistin û kuştin. û Yoab li boriyê xist û netewê ji beradana pê İsraîlê ve vegeriyan, ji ber ku Yoab netewê parastin. û Abşalom ragirtin û yavêtin kortala mezin ya daristanê de û komekî zaf mezin ji keviran li ser wî çêkirin û hemû İsraîl hemû reviyan çadırên xwe. û Abşalomîn zindî bû, stûna di nevala qiral de raştî bû û bona xwe çikandibû. Ji ber ku lawekî minî navê min bijînin nîne got û navê xwe stûnê kir û heta îro jê re bîrdariya Abşalom tête gotin. û Ahîma sê lawê Tisadok got: Niha ez bazdim û jê re mizgînê bidim ku niha xuda mafê qiral ji destê neyaran vestendine. û Yoab jê re got: Tu yê îro nebe mizgîn ban, lê belê rojek din tu yê mizgîniyê bide, lê îroj tu yê mizgîniyê nede, ji ber ku lawê qiral miriye. û Yoab ji kuşî re got: Here dîtina xwe bigîne qiral. û kuşî ji Yoab re xwar bû û baz da. û Ahîma sê lawê Tisadok dîsa ji Yoab re got: Çi dibe bila bibe, ez rica dikim ez jî ji pê kuşî ve bazdim. û Yoab got: Malavê min, bona te mizgîniyek bi qencî tune ye, tu yê çima baz bidî? û wî got: Çi bibe bila bibe, ez ê baz bidim. û jê re got: Baz de. û Ahîma ji rêya Havzayê ve baz da û kuşî derbas kir. û Dawud di navbera du derî de rûniştî bû û nobedar derket xaniyê derî serdî wêr û çavên xwe rakirin û nihêrt û avay, zilamek tena xwe banz dida. û nobedar ban kir û ji qiral re gihand. û qiral got: Ger tena xwe be di devî de mizgîniye ye. û zilam her ku diçû nêzik dibû. û nobedar zilamek dinî baz dide dît û nobedar bangî dergevan kir. Avay zilamekî dinî tena xwe baz dide got. û qiral got: Ew jî mizgînî vane. û nobedar got: Ez li bazdanayê pêşiyê dinerim, mîna bazdana Ahîma sê lawê Tisadok e. û qiral got: Ew zilamekî qenc e û bi mizgînek qenc ve tê. û Ahîma span kir û ji qiral re got: Xweşî. û qiral xwar bû û bi ser dev li erdê ve secde kir û got: Xwedayê te xudan bila pîroz be. Zilamên ku li dijî efendiyê min qiral re dest rakirine da dest. û qiral got: Gela ew xorta, Abşalom di xweşiyê de yî. û Ahîma got: Dema Yoab qulê qiral û vî qulê te şand tevleviyek mezin dîtim. Lê belê ka çi bûye fêm nekirim. û qiral got: Veke şaliyekî û li vir bisekine. û ew vekişiya û sekinî. û avay kuşî hat û kuşî got: Mizgînî ji efendiyê min qiral re. Ji ber ku xudan ji destên hemûyên dijraberên te îro ji mafê te stend. û qiral ji kuşî re got: Gela ew xorta, Abşalom di xweşiyê de yî. û kuşî got: Neyarên efendiyê min qiral û hemûyên ku bona xerabiyê li dijî te rabûne bila mîna wî xortî bibin. û qiral ji xiroşiyê bi lêrizîn derket odaya ser derî, giriya û dema diçû wisa digot: Lawê min Abşalom, lawê min, lawê min Abşalom. Xwezîka ez li devla te bimrama. Ya Abşalom, lawê min, lawê min. Beşa nozdan. û ji Yoab re bi gotina avay qiral bona Abşalom digirî û şînê dikişîne hate gihandin. û xelasî. Wê rojê bona hemûya netewê bû şîn. Ji ber ku netewê bi gotina qiral bona lawê xwe bi êşev wê rojê bihîstin. Netewa ku dema ji cengê direviyan şermezar dibûn, çawa ku mîna dizan diçûn, ew roj netewê jî mîna diz ketin bajêr. û qiral wecê xwe nixumand û qiral bi dengekî bilind bang kir: Lawê min Abşalom, ya Abşalom, lawê min, lawê min. û Yoab hate malê, cem qiral û got: Te bi hezkirina yên ji te dikerihin û bi kerihandina yên ji te hez dikin, îro hemû qulên xwe şermezar kirin. Ew qulên te ku îro canê te û canên lawên te û qîzên te û canên jinên te û canên cariyên te xelas kirin. Ji ber te îro gihand ku serokên te û qulên te çavê te de netiştikin. Ji ber îro fêm dikim ku ger Abşalom zindî û em hemû îro mirîbana, dê çavê te de ya rast biba. û niha rabe û derkeve û dilên qulên xwe xweş bike. Ji ber ku ez bona mafê xudan sondê didim ku ger tu dernekeve dê îşev tu kes li cem te nemîne, dê ev jî bona te ji hemû xerabiyên ku ji zarokantiya te heta niha hatine serê te hîn jî xerabtir bibe. û qiral rabû û derî derûnişt. û ji hemûya netewê re bi gotina: Avay,
Kral de deri de rudine giyandın û netewê hemû hatin ber kral. Lê İsraîl jî herkes reviya bûn çadırên xwe û di hemû ezbetên İsraîlê de hemûyan netewê kevtûlev tê dikirin û digotin. Kral mecdestê neyarên me xelas kirin û ew mecdestê Filîstiyan ve xelas kirin û niha ji ber Abşalom ji welêt ve reviya. û Abşalomî ku me ser xwe bi kraletî mes kiribûn jî di cengê de mir. Niha çima hûn di derheqê anîna kral de bêdeng dimînin? û kral Dawîd ji Kaîn Tisadok û Kaîn Abiyata reşandin û gotin: Ma çima di kral anîna mala xwe de hûn dibin yên dawîn? Bi gotina hemûya İsraîlê ya ku bona anîna wî mala xwe gehîştiye goyên kral ji kalepîrên Cihûda re bibêjin: Hûn birayên min in, hestiyê min û goştê min in, û di anîna kral de hûn çima dibin yên dawîn? û ji Amasa re bibêjin: Ma tu ne hestî û goştê min î? Ger her tim tu li ber min li devla Yoab nebe serokê artêşê, bila Xwedê ya wisa û zêdetirê wê li min bike. û mîna tenê zilamek bin, dilên hemû zilamên Cihûda pê de mêl kirin û şandin û ji kral re gotin: Tu tevê hemû qulên xwe vegere. û kral vegeriya û giya ji Ürdünê û Cihûda bona ku pêşwaziyê li kral bike û bona ku kral ji Ürdünê ve derbas bike hate Gîlgalê. û Şimeî yê lawê gerayê Benyamînî yê ku ji bahûrê mêyî tevî zilamên Cihûda bona ku pêrgîniyê ji kral re bikin bilezî kir û daket. û li cemî ji Benyamîn 1000 kes û tisîbaya xizmetkaran mala Saul û tevî wê 15 lawên wê û 20 qulên wê hebûn û di pêşiya kral de ji Ürdünê ve derbas bûn. û bona derbaskirina maliyên kral û bona kirina yê ku di çavê wî de qence lotke derbas bû. û Şimeî yê lawê gera paş ku ji Ürdünê ve derbas bû li ber kral ket û ji kral re got: Bila efendiyê min ji min re guneh nehesibîne û bila di roja ku efendiyê min kral ji Orşelîmê derket de rêşeşiya ku ev qulê wî kiriye bila kral bona ku bixe dilê xwe di bîra xwe de nîne. Ji ber ev qulê te dizane ku sûç kiriye û avay bona ku pêrgîniyê ji efendiyê xwe kral re bikim, di daketinê de di hemûya mala û siv de pêşiyê îro jê zatim. Lê belê Abîşayê lawê tiserûya bersivê da û got: Ma Şimeyê ji Mesîhê Xudan re nalet kiriye, dê bona veya neyê kuştin? û Dawid got: Ya lawên tiserûya, bona ku îro hûn ji min re bibin neyar, di navbera min û we de çi heye? Ma îro li İsraîlê tu kes tê te kuştin. Ji ber ma qey ez nizanim ku îro ez li ser İsraîlê bûme kral. û kral ji Şimeyî re got: Tu yê nemre. û kral jê re sondê da. û Mefîboşetê lawê Saul bona ku pêrgîniyê ji kral re bike daket. Ji roja ku kral çûbû heta roja ku vegeriya ne lingê xwe û ne jî li riya xwe ne nihêrtibû û kincê xwe neşîtibû. û wisa bû ku dema bona pêrgîniya kral ji Orşelîmê vehat, kral jê re got: Mefîboşet, ma çima tu min re derneket? û ew bersivê da: Ya efendiyê min kral, xizmetkarê min xapand. Ji ber ku ev qulê te ez bona xwe kurtanê li kerê bixim û lê siwar bim û tevî kral herim gotibûm. Ji ber ku qulê te ku de û qulê te ji efendiyê min kral re xerab xuya daye û efendiyê min kral mîna milyaketê Xwedê ye û yê ku çavê te de qence bike. Ji ber çawa ku hemûya mala bavê min li ber efendiyê min kral xeynî lawên mirinê ne tiştek bûn, te ev qulê xwe xist nava yên ku di sifra te de xwarinê dixwin, wê dî ne mafê min heye, wê dî bona ku ji kral re biqêrim, çî min heye? û kral jê re got: Ma çima tu derheqê karên xwe de gotinê dû dirêj dikî? Ez dibêjim ku tu û tisîba erdê hev par bikin. û Mefîboşet ji kral re got: Madem ku efendiyê min kral bi xweşiyê hat, bila hemûyê jî ew rayêle. û Barzîlayê Gîleadî ji Rogelîmê ve daket û bona ku kral ji Ürdünê ve derbas bike, bi wî re ji Ürdünê derbas bû. û Barzîlay zaf kalepîr, 80 salî bû û dema kral li Manaheymê dima wî bi xwe xwedî kiribû. Ji ber ku ew zilamekî zaf mezin bû. û kral ji Barzîlay re got: Bi min re derbas bibe û ez li Orşelîmê li cem xwe te xwedî bikim. û Barzîlay ji kral re got: Ma rojên salên temena min çi xwasin ku ez bi kral re derkevim Orşelîmê? Ez îro 80 salî me. Ma ez dikarim yê qenc û xerab ji hev re cuda bikim? Ev qulê te ma ez dikarim tema xwarin û vexwarina xwe bigirim. Ma ez dikarim dengê stranbêjan jin û mêr guhdarî bikim. Wê dî çima ev qulê te ez ji efendiyê xwe kral re bim bargiranî? Ev qulê te tenê dixwaze ku bi kral re Ürdünê derbas bike û ma çima dê kral vê xelatê bide min? Niha ez rica dikim bila qulê te vegere û di bajarê min de li cem gorên dayîk û bavê xwe bimirim. Lê belê avay qulê te kîm ham, bila ew bi efendiyê min kral re derbas bibe û yê ku çavê te de qence ji wî re bike. û kral got: Dê kîm ham bi min re derbas bibe û ez ê yê ku çavê te de qence ji wî re bikim
و her tiştê ku tu ê ji min re bixwazî ez ê bona te bikim. و hemûya netewê ji Ürdünê derbas bûn, qiral jî derbas bû û qiral Barzîlayê ramûsand û wî pîroz kir û ew vegeriya ciyê xwe. û qiral derbasî Gîlgalê bû û Kîmhan bi wî re derbas bû û hemûya netewa Cihuda û neviyê netewa İsraîl qiral derbas kirin. û avay hemû zilamên İsraîlê hatin cem qiral û ji qiral re gotin: Ma çima birayên me zilamên Cihuda te diziyan û qiral û maliyên wî û tevî wê hemû zilamên Dawud ji Ürdünê derbas kirin? û hemûya zilamên Cihuda bersivê dan zilamên İsraîl, ji ber ku qiral ji merivên me ye. û ma çima hûn bi vî karî re ew qasî hêrs bûn? Ma me tu tiştekî ji kîsê qiral vexwarin? An jî xelatekî da me. û zilamên İsraîl bersivê dan zilamên Cihuda û gotin: Di qiral de 10 parên me hene û him jî Dawud te ji we zêdetir heqê me heye. û ma çima we me biçûk dîtin û danîna qiral de pêşiyê rêyê me nehatin stendin? û gotinên zilamên Cihuda ji gotinên zilamên İsraîl ve tuntir bûn. Beşa bîstemîn. û şebayê lawê Bikriyê Benyamînî zilamekî bêrêz li wir bû û li boriyê xist û got: Di Dawîd te para me nîne û di lawê îşayê de mêrasa me nîne. Ya İsraîl, herkes herin çadırên xwe. û hemû zilamên İsraîlê ji paşî Dawud vekşiyan û li pê şebayê lawê Bikrî ketin. Lê belê zilamên Cihuda ji Ürdünê heta Orşelîmê bi qiralên xwe vezeliqî. û Dawud hate mala xwe ya ku li Orşelîmê yî û qiral deh pîrekên ku cariyên wî yên ku li bonal benda malê bin hiştibûn rahiştin û danî malekî dibin çavan de ye û wan xwedî kirin. Lê belê neket ceman û heta roja mirina xwe bi jinebîtiyê jiyan û girtî man. û qiral ji Amasa re got: Heta sê rojî ji min re bangî zilamên Cihuda bike û tu li vir amade be. û Amasa bona ku zilamên Cihuda bînin cem hev çû. Lê belê ji dema ku jê re gotibû dereng ma. û Dawud ji Abîşay re got: Niha şebayê lawê Bikrî dê xerabiyekî ji Abşalom re kiriye zêdetir ji me re bike. Tu qulên efendiyê xwe raêle û bera pê wî bide. Yana dê bona xwe bajarên bi dîwar bibîne û ji ber çavên me ve bireve. û zilamên Yoab û Keretî û Peletiyan û hemûyên mêrxasan ji pê wî derketin û bona ku bera pê şebayê lawê Bikrî bidin ji Orşelîmê ve derketin. Hîn ew li Gîbeonê li cem kevirê mezin bûn, Amasa bona pêrgîniya wan hatin. û Yoab qeftanê xwe li xwe kiribû û ser qeftanê wî kemberek hebû û qewda wî de şûrek li pişta wî bû û gava û derdket şûr ket erdê. û Yoab ji Amasa re got: Birayê min tu baş î? û Yoab bona ku wî ramûsîne bi destê xwe yê rastê bi riya Amasa vegirt. û Amasa şûrê ku destê Yoab de yî xwe neda alî û bi wê li zikê Amasa xist û reviyên wî bi erdê verijandin û cara duwemîn lê nexist û ew mir. û Yoab û birayê xwe Abîşay bera pê şebayê lawê Bikrî dan. û yekî ji ciwanên Yoab li ber wî sekinî û got: Her kî ku ji Yoab re razî be û her kî ku alîkirê Dawud be, bila li pê Yoab ve werin. û Amasa di nava rêya mezin de di nava xwînê de digemrî. û gava û zilam dît ku hemûya netewê sekinîne, Amasa ji rêya mezin ve rakir û bir beyarê û kincekî avê ser wî. Ji ber dît her zilamê ku tê te cem disekine. û gava Amasa ji ser rêya mezin ve hate rakirin, herkes bona bera pê şebayê lawê Bikrî bidin li pê Yoab çûn. û Yoab heta Abelê û Beyt Maakayê û heta hemû beriyan ji nav hemûya eşrên İsraîlê ve derbas bû û civiyan û ew jî li pê çûn. û di bajarê Abelê yê Beyt Maakayê dor li şeba girtin û meterî sêlember bajêr danîn û xwespar dîwêr û hemû netewa ku li cem Yoab bûn, bona ku dîwêr xera bikin teşîmê vedikirin. û ji bajêr ve pîrekek baqil bang kir: Guhdarî bikin, guhdarî bikin. Ez rica dikim ji Yoab re bibêjin bila nêzîkî vir were. Ez ê pê re hevpeyvînê bikim. û ew nêzîkî wê bû û pîrekê got: Ma tu Yoabî? û wî got: Ez im. û pîrek jê re got: Gotinên vê cariya xwe guhdarî bike. û wî got: Ez guhdarî dikim. û pîrek axivî û got: Ji berê vev gotina muheqeq dêl Abelê şîretê bipirsin dihat gotin. û vî awayî karî diqedandin. Ez li İsraîlê ji yên ku ji aştiyê hez dikin û ji yên dilsozin im. Tu bona kuştina bajarekî bonal İsraîlê kuştina dayîkekî dixebitî. Ma çima tu dixwazî mêresa xudan da qurtînî? û Yoab bersivê da û got: Bila Xwedê nîşan mede, nîşan mede ku ez da qurtînim, an jî xera bikim. Ev kar ne wisa ye. Lê belê zilamekî bi navê şebayê lawê Bikrî ji çiyayên Efraîmê li dijî qiral li dijî Dawud destê xwe rakir, tenê wî bidin ku ez ji bajêr ve herim. û pîrek ji Yoab re got: Avay, dê ser dîwêr ve seriyê wî ji te re bête avêtin. û pîrek bi zanyariya xwe çû cem hemûya netewê. û serê şebayê lawê Bikrî jê kirin û wê ji Yoab re avêtin. û boriya te lêxistin û ji bajêr ve belav bûn.
Herkes çûn çadırên xwe û Yoab vegeriya Urşelîmê cem qiral. û Yoab li ser hemûya artêşa İsraîlê û benayê lawê Yehoyada li ser Keretî û Peletiyan bû. û Adoram li ser soxrekaran bû û Yehoşafatê lawê Ahîlûd bûyernivîs bû. û şeva katîb bû û Sadok û Abiyatar kahîn bûn. û îrayê Yaîrî jî wezîrê Dawud bû. Beşa bîst û yekemîn. û di rojên Dawud de li pê hev 3 sal xela bû. û Dawud ji Xudan re pirsiya û Xudan got, ji ber Sawl û ji ber mala wî bixwîne, ji ber ku Gibeoniyan kuştin. û qral bangî Gibeoniyan kirin û ji wan re gotin û Gibeonî ne ji lawên İsraîl bûn. Lê belêyên ku ji ber Amoryan mayîne bûn û lawên İsraîl sondê ji wan re dayîbûn û Sawl ji ber xîreta wan yan ku doğra lawên İsraîl û Cihuda de kiribûn, bona ku li wan bixe şixulî bû. û Dawud ji Gibeoniyan re gotin, ma ez bona we çi bikim? û bi çi kefaretê bikim ku hûn mêrasa Xudan pîroz bikin? û yên Gibeonî jê re gotin, bi Sawl re û bi mala wî re karê me ne zêr û ne zîvin, û li İsraîlê zilam kuştin jî bi me nakeve. û ew got, hûn çi bibêjin ez ê wê bi we bikim? û ji qral re gotin, bila ji lawên zilamê ku dixwest me biqedînin û bona ku em helaq bibin û di hemûya sînorên İsraîl de nemînin, de ku dolaban li dijî me datanîn, heft kes ji me re bête dayîn. û aman li gîbeaya Sawl, ya ku Xudan bijartibû bona Xudan wan daliqînin. û qral got, ez ê wan bidim. û di navbera Dawud û Yonatanê lawê Sawl de, ji ber ku di navbera wan de peymana Xuda nebû, qral Mefîboşetê lawê Yonatanê lawê Sawl parast. û her du lawên ku Rîspaya qîza aya ji Sawl re anîne dinê, Armonî û Mefîboşet û pênc lawikên ku Mîkala qîza Sawl ji Adriyelê lawê Barzîlayê Mîhlayî ve anîne dinê, qral girtin. û wan da destên Gibeoniyan û wan di çiyê de li ber Xudan daliqandin û her heft pevrek ketin. û ew di rojên çinandinê de, di rojên pêşîn de di destpêka çinandina ceh de hatin kuştin. û Rîspaya qîza aya pertalê rahişt û ê bona xwe li ser zinarê ve raxist. Ji destpêka çinandinê heta ku ji ezman av bi ser ve rijiyan, di rojan de civîkên ezman û bi şevan jî heywanên beyar neiştin ku herin ser wan. û kirina Rîspaya qîza aya ya cariya Sawlê ji Dawud re hate giyandin. û Dawud çû û hestiyên Sawl û hestiyên lawê Yonatan ji mêrxasên Yabeş Gîleadê stendin. Di roja ku Filîstî li Gîlboayê li Sawl xistine, van egîdan wan ji qada Beyt Şanê ya ku Filîstiyan wan daliqandibûn dizîbûn. û hestiyên Sawl û hestiyên lawê Yonatan ji wir derxistin û hestiyên yên ku hatine daliqandin dan hev. û hestiyên Sawl û hestiyên lawê Yonatan li warê Benyamîn li Tiselayê di gora bavê wî kîş de binax kirin û her tiştên ku qral emir dabû kirin. û paşî veya Xwedê bona welê duayan qebûl kirin. û dîsa cenga yên Filîstî bi İsraîlê vebû û Dawud û tevî wî qulên wî daketin û lember Filîstiyan cengê kirin. û Dawud westayî ket. İşbî benovê ji lawên Rafa got, ez li Dawud bixim û giraniya rima wî 300 şekel tunç bû û şûrekî nû girtibû ser xwe. û Abîşayê lawê tiserûya alîkariyê bi Dawud re kir û lê Filîstî xist û wî kuşt. Wê gavê zilamê Dawud jê re sondê dan û gotin, tu yê dî mere dernekeve cengê ku tu qendîla İsraîlê netefînî. û li pê vê yekê wisa bû ku dîsa Filîstiyan re li gobê ceng çêbû. Wê gavê Sîbekayê Hûşayî li safê ku ji lawên Rafaya xist. û dîsa Filîstiyan re li gobê ceng çêbû, Elhananê lawê yarê Oregîmê Beytlehemî li birayê Golyatê gatê xist. Destê rima wî mîna mirdiyaka çûxê bû. û dîsa li gatê ceng çêbû û li wir zilamekî qamdirêj hebû û tilîkên lingên wî û tilîkên destên wî 6 û 6 bi tûmî 24 bûn. Ew jî Rafayê re welidî bû. û qadê ji İsraîlê xwest û Yonatanê lawê Şimeyî birayê Dawud li wî xist. Ev her çar kes li gatê ji Rafa re hatibûn dinê û bi destê Dawud û bi destê qulên wî veketin. Beşa bîst û dudan. û roja ku Xudan Dawud ji destê hemû neyarên wî û ji destê Sawl ve xelas kir, Dawud gotinên vê qesteyê ji Xudan re got û got. Xudan zinarê min û birca min, belê xelaskirê min e. Xwedê zinarê min e. Ez ê xwe pê bistîrînim. Mertalê min, hêza xelasiya min, quleya minî bilind û ciyê minî stargehê ye. Ya xelaskirê min, tu min ji tengasiyan ve xelas dikî. Ez ê bangê Xudanê ku liyaqê hemdê bikim. û ez ê ji neyarên xwe ve xelas bibim. Ji ber ku şepêlên mirinê dora min girtine, şêlavên bêkeriyê min bizdandin. Tayên warê miriyan dor li min girtin. Fitrakên mirinê bi ser min ve hatin. Di nava tengasiya xwe de ji Xudan re dua kirim û Xwedayê xwe bangê hewarê kirim. û ji perestgeha xwe dengê min bîst û feryada min giyaşt guhên wî. Wê gavê dinya hol bû û lerizî. Bingehên ezmanan lêîstin û lerizîn, ji ber ku ew hêrs bû. Ji pozê wî ve duh bilind bû.
ji devê xwe ve agir xwar û qedand, di wî de pêt bi hev ketin. Wî ezmanan jî xwar kirin û daket û tariya reş dibin lingên wî de bûn. û kerûbiyek swar bû û çû, li ser baskên bade hate xuyanî kirin. û tariyê civakên avê ewrên reşên asîmanê li dora xwe kirin çardaxan. Ji biriqandina ber wî pêtên agirê pêketin. Xudan ji ezmanan ve gurmiya û yê bilind de deng da. û wî tîran reşandin û wan belav kirin. Birûskan berdan û wan xera kirin. Ji pekandina Xudan ji lêxistina hilma pozê wî Quraniyên behran hatin dîtin û bingehên dinê vebûn. Wî jor ve destê xwe dirêj kir, bi min girt û min ji gelek avan derxistin. Ew min ji neyarê minê xurt, jiyên ku ji min dikerihin ve azad kir. Ji ber ku ew ji min dijwartir bûn. Di roja minî bêtarê de derketin pêşiya min, lêbelê Xudan bû piştgirê min. û wî min derxist ciyekî fireh. Wî min xelas kir, ji ber ku ji min hez kir. Xudan li gora baweriya min da min, li gora paqîjiya destê min berdêla min da. Ji ber ku birêyên Xudan vegirtim û bi xerabiyê ji Xwedayê xwe ve neqetiyam. Ji ber ku hemû daraziyên wî li ber min in û zagonên wî jî ez ji wan neqetiyam. û ez bi wî re bêqisûr bûm û ji gunehê xwe ve bi xwe girtim. û bo vê yekê Xudan li gora rastiya min li ber çavê xwe li gora paqîjiya min berdêla min da. Tu yê xêrkir re bibe xêrkir û bi zilamê kamil re bibî kamil. Tu yê pak re bibî pak û bi zilamê xwe re tu yê çewt bibî. û tu yê netewî belengaz xelas bike. Lêbelê çavên te li dijî qureyan e, tu yê wan nizm bikî. Ji ber ku çeraxa min tu yî, ya Xudan, û dê Xudan tariya min ronî bike. Ji ber ku ez bi terê êrişî ser leşkeran dikim û bi Xwedayê xwe re dîwar derbas dikim. Xwedê, rêya wî kamil e, gotinan Xudan pak e û bona hemûyên ku xwe pê strandine mertal e. Ji ber ku ma xeynî Xudan Xwedê kî ye û xeynî Xwedayê me zinar kî ye? Xwedê quleya min ya xurt e û kamilan dirêya xwe de dajo. Ew lingên min dikin mîna lingên askan û min li ser cihên bilind ve disekinîne. Destê min bona cengê fêr dikin ku bazûyê min kevana tuncî divenînin. û te mertala xelasiya xwe da min û xêrata min mezin kir. Te cihê şopê min fireh kirin û lingê min neşemitî. Bera pê neyarên xwe dam û wan helak kirim û heta ku ew neqediyan ez venegeriyam. û wan qeleandim û wan eciqandim û êdî hêz neanîn ku rabin û ketin bin lingên min. û ji ber ku te bona cengê min bi hêzê ve xemiland, yên li dijî min radibin, dibin min de rûxandin. û te piştên neyarên min jî ji min re zîvirandin û yên ku ji min dikerihin jî tu nekirim. Ew nihêrtin lêbelê xelasker tu nebû, li Xudan nihêrtin, lêbelê bersivê nedawan. û wê gavê mîna toze erdê wan eciqandim. Wan mîna heriya kuçê girtim bin lingan û cûtim. û teşkeftûlevta netewa min azad kir. Bona ku ji netewan re bibim serî, te min parast. Dê neteweyek ku pê nizanim, qultiyê ji min re bike. Dê lawên biyanan ji min re histîxwar bikin. Dema guhên wan bibîzin, dê îtaatê ji min re bikin. Dê lawên biyanan bê hîlet bimînin û bi lerzînê dê ji bircên xwe ve derkevin. Xudan zindî ye û bila zinarê min pîroz be. û bila zinariyê xelasiya min Xwedê bilind bibe. Ew Xwedayê ku tolan dide min, neteweyan tabeyê min dike. û ji nava neyarê min derdixîne. Lêbelê tu li hemberiyên ku li dijî min radibin min bilind dikî. Ji zilamê zordest min azad dikî. Bo vê yekê ya Xudan, ez di nava neteweyan de şikiriyê ji te re dikim û strana ji navê te re dibêjim. Xudan xelasiyên mezin dide qiralê xwe û ji Mesihê xwe re, ji Dawid re û ji nijada wî re abadîn xêrê dike. Beşa bîst û sîyan. û gotinên Dawid yên dawî nevin. Dawidê lawê îşayê dibêje û zilamê ku hatiye elkişandinî bilindahiyê Mesihê Xwedayê Aqub û helbestvanê mezmûra şêrîn ya İsraîlê dibêje. Ruhê Xudan bi navdîtiya min ve got û gotina wî li ser zimanê min bû. Xwedayê İsraîlê got, zinarê İsraîlê ji min re got. Yê ku ser mirovan bi serrastî serweriyê dajo, yê ku bi tirsa Xwedê serweriyê dajo. Dê bibe mîna sibehek bê ewr, dema roj hilê dê bibe mîna nûra sibehê. Biriqandina wî paşî baranê ji erdê ve giyayê teze bilind dike. Bi rastî mala min bi Xwedê re newsaye. Lêbelê bi min re peymana abadîn danî. Her tiştê wî serrast û ewlen e. Ji ber çawa ku hîn wî bişûv nekiriye jî, ew xelasî û xwesteka min e. Lêbeleyên bêkêr hemûyê wan dê bibin mîna kelema ku bê avêtin. Ji ber ku bi dest ve nayên girtin. Lêbelê zilamê ku destî wan bide, divê bihesin û destgêrimê ve xwebçek bike. û dê cihên xwe de bagir ve bi tûmî bên şewtandin. Navê mêrxasên Dawud ev in. Serê sisiyan Yoşeb Başşeba tê Tahkemonî,
Adinoye etsni yekul embere 800 kese ku derbeke datne lexstin ew bû. Ul peyvî yekul avê zilamekî ahohî lawê doday Elazar bû. Yekû bona cengêj Filîsyan ve qadê xwestiye û dema zilamên İsraîlê çûn yek ji sê egîdên ku tevî Dawud mane bû. Ew rabû û heta ku destê westiya bi şûr ve zeliqî li Filîsyan xistin û xudan wê rojê xelasiyek mezin çêkir û netewê tenê bona talan Îsraîlê li pey wî vegeriyan. Û li pey wî Şamayê lawê agenê Hararî bû. û Filîsyan mîna liqekê civiyan û li wir pariyek zeviyê ya bi nîsk ve tijê hebû û netewê ji ber Filîsyan ve reviyan. Lêbelê ew di nava zeviyê de sekinî û wê parast û li Filîsyan xistin û xudan xelasiyekî mezin kir. û ji siyên serî ve sê daketin û dema çinandinê de hatin cem Dawud, şikefta Adullamê û li qab Filîsyan di çemê Refayîmê de artêşgehê danîn. û Dawud wê gavê li bircê bû û leşkerên Filîsyan wê gavê li Beytlehemê bûn. û Dawud berî kir û got: Xwezîka yek ji ava bîrika kulber deriyê Beytlehemê avê bide min. û hever sê mêrxas artêşa Filîsyan qelişandin û ji bîrika Beytlehemê ya kulber deriyê avê kişandin û wê girtin û ji Dawud re anîn. Lêbelê nexwest ku jê vexwe. û wê ji xudan re bi pêşkeşîbûnê rijand. û wî got: Ya xudan, bila kirina veya ji min dûr be. Maqê ez xwîna zilamên ku canên xwe xistin talûkê û çûm vexwim. Ji ber vê yekê nexwest ku vexwe. Ev tiştana her sê egîdan kirin. û Abîşayê birayê Yoab û lawê Serûya, serokê Siyan bû. û li hember 300 kesî rima xwe rakir û wan kuştin û di nav her sê mêrxasan de navê wî hebû. Ma ji her sê mêrxasî neyê herî bişeref bû. û bû serokê wan, lêbelê negîşt siyên yekem. Lawê zilamekî mêrxas yê ji kap Seelê benayê yê lawê Yehoyadî û karên xurt kirine li du lawên arî êlê Moabî xistin û yadin rojekî berf daket û di nava kortalê de li şêrekê xist. û li Misriya xuyabûna xweşik xist û desteyê Misrî de rim hebû û bi çov vedaket cemî û rimêj destê Misrî kişand û stend û wî rima wî vekuşt. Benaya yê lawê Yehoyada van tiştana kirin û di nav her sê mêrxasî de navê wî hebû. Ji siyan bişereftir bû, lêbelê negîşt siyên yekem û Dawud wî danî ser parêzgeran. Asahelê birayê Yoab yek ji sihan bû. Elhananê lawê Dodoyê Beytlehemî, Şamayê Harodî, Erîkayê Harodî, Helet sê paltî, îrayê lawê İkkeşê Tekoayî, Abiezerê Anatotî, Mebûnnayê Huşayî, Salmonê Ahohî, Maharayê Netofayî, Helebê lawê Banananê Netofayî, İttayê lawê Rîbayînê, ji Gîbeaya lawên Benyamînê, Benayê Piratonî, Hîdayê ji navalên Gaşeyî, Abî Albonê Arbayî, Azmavetê Barhûmî, Elyahbayê Şaalbonî, lawên Yasen, Yonatan, Şamayê Hararî, Ahiyamê lawê Şararê Ararî, Elîfeletê lawê Ahasbay, lawê Makal, Elîamê lawê Ahîtofelê Gîloyî, Hetsroyê Karmelî, Parayê Arbayî, İgalê lawê Natanê Tisobayî, Baniyê Gadî, Tiselekê Ammonî, Naharê Beerotî, Çekdarên Yoabê lawê Serûya, İrayê Yitrî, Garebê Yitrî, Uriyayê Hittî, hemû 37 bûn. Beşa 24 û dijî İsraîlê êrsa xudan dîsa sorbû û bi gotina here İsraîl û Cihuda bijmêre, Dawud li dijî wan kişkişand. û qral ji serokê artêşê Yoabê li cem bû re got: Niha ji danî heta Beerşebayê di nava hemûya eşîrên İsraîlê de bigere û netewê bijmêrin û ez bi hejmara netewê ve bizanibim. û Yoab ji qral re got: Bila xwedayê te xudan netewê her çi xwast be 100 qat hîn jî zêdetir bike û bila çavên efendiyê min qral bibînin. Lêbelê ma çima efendiyê min qral ji vî tiştî xweşiyê dibînî? Lêbelê gotina qral li hember Yoab û li hemberî serokên artêşê bi ser veket. û Yoab û serokên artêşê bona ku netewa İsraîlê bijmêrin ji ber qral ve derketin. û ji Urdinê ve derbas bûn û laliyê rastê bajarê ku di nava nevala Gadê deyî li Aroerê de konê danîn. û hatin Yazerê û Gileadê û warê tahtî Mihotşiyê û Danyanê û dor bi dor hatin Saydayê û hatin birca Sûrê hemû bajarê Nîvî û Kenanyan û li ber Şebayê derketin başûrê Cihuda. û li hemûya welet vegeriyan û paşî neh meh û 20 rojê hatin Orşelîmê. û Yoab hejmareyên ku hatine nivîsandin dan qral û li İsraîlê 800,000 mêrxasên ku şûr dikişînin nebûn û zilamên Cihuda 500,000 kes bûn. û paşî ku netewê jimartin dilê Dawud wî bêaram kir û Dawud ji xudan re got: Dikare ku kirim de sûcekî mezin kirim û niha ya xudan ez evînê dikim. Gunehê vî qulê xwe paqij bike ji ber ku zaf bêaqilî kirim. û Dawud sibehê rabû û jê ku dibîne yê Dawud re
Jigat peygamber re ev gotna Xudanat. Here uj Davud re bêje. Xudan wisa dibêje. Ez sê tiştî datînim ber te. Bo xwe ji wan yekî hil bijêre ku ez ji te re wê bikim. û gadat cem Davud û jê re giyand û jê re got. Ma bila ez te re 7 sal xelat welatê te de hebe. Yana de me neyarên te bera pê te bidin, tu ê sê mehîj ber wan birevî. Yana welatê te sê roj we bahçe bibe. Niha bifikire û binêre. Ez çi bersivîjiyê ku min şandiye re bibim? û Davud ji gad re got. Ez pir aciz dibim. Niha bikevin destê Xudan. Rehmetên wî pirin û ez nekevim destê mirov. û Xudan ji sibehê heta wexta ku hatiye bijartin, yê şan ser İsraîlê û ji danî heta ber şebayê 7,000 kes ji netewê mirin. û dema milyaket bona ku Orşelîmê helaq bike, destê xwe ber bi wê dirêj kir, Xudan ji cezakişandinê ve poşman bû û ji milyaketê ku dê netewê helaq bikere, bes e. Na destê xwe bikişîne got. û milyaketê Xudan li cem cihê bêndera Aravnayê Yebusî bû. û dema milyaketê ku li netewê xistiye dît, Davud bi Xudan re axivî û got: Avay, ez guneh kirim û min sûc kir. Lêbelê van mîhan, wan çi kirin? Ez hewînê dikim, bila destê te li dijî min û li dijî mala bavê min be. û wê rojê gada cem Davud û jê re got: Derkeve, li cihê bêndera Aravnayê Yebusî pêşkeşîgehê ji Xudan re deyne. û li gora gotna gad Davud mîna ku Xudan emir daye derket. û Aravnan hêrt û dît ku qiral û qulên wî ber bi wî vetên û ji qiral re bi ser û heta erdê ve xwar bû. û Aravna got: Çima efendiyê min qiral ji vê qulê xwe re hat? û Davud got: Bona ku ji Xudan re pêşkeşîgehê ava bikim, ez hatim ku cihê bêndera te ji te bistînim ku bila we ba ji ser netewê ve bête rakirin. û Aravna ji Davud re got: Bila efendiyê min qiral tiştê ku çavê wî de qencer rayle û pêşkeşiyê pêşkeş bike. Avay, bona pêşkeşîkirina şewitandinê ganêr û bona ku bibin êzing cercere û taxinên ganêran. Ya qiral, Aravna vana hemûyan didin qiral û Aravna ji qiral re got: Bila xwedayê te Xudan ji te razî be. û qiral ji Aravna re got: Na, lêbelezê muheqqa bi berdêlekê ji te bistînim. Ve ji xwedayê xwe Xudan re pêşkeşiyên şewitandinê yên ku bê berdêl ketiye destê min pêşkeş nakim. û Davud cihê bênderê û gayan bi 5 şekel zîvî vestendin. û Davud li wir ji Xudan re pêşkeşîgehekê ava kir û pêşkeşiyên şewitandinê û pêşkeşiyên xweşiyê pêşkeş kirin. û Xudan duayên bona welêt qebûl kirin û we baş ser İsraîlê ve hate rakirin.